Rêzgirtin ji canê paqij e şehîdên Kurd û Kurdistanê em ê xulekek bi pê we rawestin. Riha wan şad û rêya wan pir rewîn be. Can, vekir ya deng tê? Her ew dikmo ile da. Tamam. Amadebûyên hêja, xwişk û birayên rêzdar, kesayetiyên siyasî, civakî û hunermend û nûnerên part û aliyên siyasî. Em li ser navê Komîteya Teşkîlat ya Salmas li derveyî welat bi can û dil bi xêratina we tev aliyan dikin û gelek spas ku we dema xwe dana û beşdarî di wê kora rêzgirtinê bûn. Her wekî hûn dizanin ku di dîroka Tevgera Rizgarîxwaza Gelê Kurd de zaf in ew mirovên welatparêz û şorişgêr yên ku bi dirêjayiya temenê xwe di rewrewa xebat û tekoşînê de ked dane û zehmet kêşane. Zor in ew hevalên xebatkar û bi taybetî divê komcivîna ku îro em li hev civiyane zaf in ew hevalên ku çi di serdemên xebata dijwar ya neteweyî û pêşmergayetî de û çi li derwey welat wekû dîplomatkar û siyasetwan bo gehandina dengê mezlûmiyeta miletê me xebat kirin û tekoşîn dan û zehmet kêşan. Ji ber vê yekê em di Komîteya Xelat û bi taybetî Komîteya Teşkîlata Selmasê li derveyî welat me biryar da ku li vir şûnde û her sal em komcivînê hanekî bo rêzgirtin ji van xebatkarên me yên ku bi dirêjayiya dîrokê tew temenê xwe di refa xebat û têkoşînê de berdewam kirine û heya niha jî têdikoşin, em rêzê bigirin ji van û îro rojê ew bûne bi olgû û sembola xebat û têkoşîna me û li eynî demê de bûne rivîngê rê û rêbaza me. Di nava van kesayetiyan de ku pir in lê yek ji van Doktor Xusroyê Ebdullahî, siyasetvan û zimanzanê gelê me ku zêdetir ji 50 sal li Temenê xwe di nava refa şoriş û xebat û têkoşînê de bû ew bi awayekî berdewam û newestane her tim hewl daye ku wekû dîplomatkarekî rasteqîne dengê mezlûmiyet û dengê azadîxwaziya gelê me bigihîne bi cîhana derve. Ji ber vê yekê me biryar da ku wekû sembolî Em Kekê Doktor Xusroyê Ebdulahî di vê komcivînê de kandîd bikin ji bo xelatkirina rêz û pêzanîn ji hemû zehmet, mandîbûn û tekoşîna wî ya bi salan ku cihê rêz û teqdîrê ye. Ez daxwazê li tew hevalên me yên ku pişikdar in di vê komcivînê de bo rêzgirtin ji xebat û tekoşîna rêzdar Kekê Doktor Xusro Ebdulahî em bi çepikekî spasiye Kekê Doktor. Gelek spas. Bernama me yê bi vî awayî be. Piştî axaftina min kekê Mêhran Îbrahîmî ku zehmet kêşaye di warê teknîkî û bo amadekirina wan dokûmentên ku li pêwendî li gel biyografiya Doktor Xesro Ebdulahî û armancê wê bernameyê yê çend gotinekan pêşkêş bike û piştre em ê dokûmentarekî li ser jiyan û xebata Doktor Xesroyê Ebdulahî nîşan bidin. Û li vir şûnde jî êdî bernama me yê bi axaftina şexsiyet û kesayetiyên ku li nêzîk ve Kekî Xusro dinasin yê bên biaxawan. Beşek ji van kesayetiyan bi taybetî li Kurdistanê û li derveyî welat ku mecala pişikdarîkirina wan di vê komcivînê de nebû, Wan bi awayekî vîdyo axaftinê xwe, gotinê xwe ji vê komcivînê re şandine ku em ê di doma bernameyê de hewl bidin ku wan axaftinan ku bi awayekî vîdyo hatine zebtkirinê em ê vira nîşan bidin û piştre hindek dost û heval û şexsiyet û kesayetiyên ku li nêz ve Haydarê xebat û têkoşîna kek Doktor Xosro ne ew ê jî li vira ku li vê komcivînê de pişikdarên gê bêhna xaftina xwe pêşkêş bikin. Kek Xosro ku kandîd e û wekû ew komcivîne bo rêzgirtin ji xebat û têkoşîna wî hatiye rêkxistin ev jî çend gotineke di wê derheqê de pêşkêş bike û bernama me yê bi wî awayî dom bike û spas dikim carekî dîke bo beşdariya we hemya pişikdarîkirina we di vê komcivînê de. Nîşaneya rêzgirtina ji xebat û têkoşîna mamostayên wekû Doktor Xusro û hemû ew kesên ku bi dirêjayiya dîrokê piraniya temenê xwe di rewrewa xebat û têkoşînê de berdewam kirine. Hûn gelek bi xêr bên ser ser û ser çavê min. Kekî Mêran Kerem Kerem. Baş, bi xêr bin ser çav. Bîra min tê carekî ez û kek Rêzar kek Silêman di bernameyekê de bûn, bernameyekî kombûnekî giştî hizbî. Hinek heval xelat dikirin. Min gotî kek Silêman gelek ecêb e. Deng nayê? Dengê te xweş e. Berdewam be. Min got kek Silêman gelek ecêb e duway a hemû sala îş û xebat û berxwedan. Me çi car ew tiştana nedîtin, çi car em xelat nekirin. Got walla di bê muşkile yî, di bê seyî yî. Wisa diyar e ew ne xelata we digirin muşkile hene. Gelek şêr bê ser çawa. Ewa ku hevalê îro min re danî ez bas bikim li ser xelata, xelat nava Kurda de gotin kî xwe heye, em hemû yê newşê min bêjin eger newşê me pîrtir bin jî baştir diyar dibe. Dema xwe de aliyê me na gunda yan nêzîk vê deverê ha bîna qesebe ciyê kuşke de dema digotin xelat kîjan xelat? Em xelatê çawa nas dikin? Gelo tê bîra we wextê ew beş hatin gel ve na vê vê demê de ev demê me bas dikir ya demê serdemê caritî zahiriya me de wan gundana de we bas dikir kîjan xelata hate bîra min? Yê tê bîra min yek basê ew dikirin ku teref ya alîkî din gelek qedrê yekê girtiye û ger weza wê gelek xweş be basê hes dikirin, basê hespê reş dikirin. Hespê reş xelat kirin. Bi hespê reş xelat kir. Xelake din jî naw me de hebû ku em hemû nas dikin de dibe teve dema şahî û xweşî û dawet wane heba. Mam û biraderekî bas dikir mam jî zêde heye. Em hindê tê bîra min zêde xal bû digotin kek xal. Me hemiya jî hecrê beşê dikir bi taybet ew beşa ew niyekê de polîşê de em hemû hecrê dikin. Wek ku din de çekxal ciyê xwe hebû, min xwe çi da nestand, her çend ez mixwarziyê min jî hene, lê hêwadaran me hemiya wer girtibe lê çekxal. Wek ku din ewa dê ku nav civakê de beşek ya ew ku dibêjin niwiya civaka me zêdetir hecê dikin, ew ewa zer e, hinek gelek hecê dikin. Lê xelata ku mirov bi dil û can, xelata ku mirov bi heza xwe, xelata ku mirov bo netewê, xelata ku bi hisekî taybetî hebe, hemû xelata, cihê hemû xelata digire. Cihê hemû nirxê ewa anê xweştir e, şîrîntir e, qewîtir û bihêztir û bi qîmetir e. Dema mirov em têne nav civakê din, civakê master ya hinek dem derbas bû, xelatê cîhanî zêdetir xanîşê didin. Yekek ya wan xelatê ku em zêdetir nas dikin, xelata Nobel e. Evî Evdî bi xwe çîrokekî gelek taybetî heye. Li malbatekî gelek taybetî de mezin bûye. Dema xwe de bavê wî mihendis bûye û çûye xwe têkelê tiştê teqîn meqîn û tiştê wisa kiriye. Her destpêkê de birayê wî kuştiye li nav îşê teqînê de hatiye kuştin. Piştî wî li malbata wan çîroka wî gelek dide ez pêşniyar dikim bixwînin gelek xweş e. Û piştî gelek perîşanî û xweşî û nexweşî dibe yekek ji li mirovê dewlemendê dinyayê. Piştî ew ku ew jî tîntiyê kifş dike û zêdetir nîşan dide ke û mirovê xwe nîşan dide, rojekî gelek jî dewlemend e. Bi dema birawê yê mezin jî dimire, rojname dinivîse ku kaç ew tucarên mirinê hate mir, jiyana xwe ji dest da. Xelk fikir dike ew Nobel e, Alfred e hatiye jiyana xwe ji dest da. Di halekî de ku birayê wî mezin e. Ew jî aciz dibe, dibêje xelk bi vî awayî minas dike, fikir dike ez tacerê mirinê me, li ber ku TNT çêdike. Li ber ku TNT ew ewî çavrê dikir bo tunêla û bo hinek emelên din ên senetî û ticarî wana bikarbê, ji rengeke din hate bikaranîn. Ew ku em niha jî dibînin çi cê tê. Her kes bi şîva xwe diteqîne û her kes bo şîva xwe aliyê din re dixewije. Yek din xelatê ku gelekî navbang e li dinya de bi taybet vira Brukselê gerek baş nas bikin Sakharov e ku zêdetir xelateke bo mafê mirov didine ew kesê ku di mafê mirovane de îş dike û xebatê dike. Xelata din ya Oscar ku ew jî cîhanî ye bo li Akademiya Ulûm û Akademiya ew ê huner û pêşwaziyê wane li Amerîka de tê bilavkirin ew jî em hemû zan didine kesê ew kesê ku di nav sînemayê wan nîşana de ne. Bîna me bas kir xelata Nobel ew ku em dizanin aliyê Îranê hinek ew vergirt nizanin şahinê wî ne şahinê wî ne ema bi çawa wî bi çi zîrekatiyekî ve vergirtin yê bîna Churchill yê bîna Obama ku her yekê wana piştî wergirtinê ji yekê pirsgirêka xwe hebû. Wek ku din li Îranê em dizanin du jinika wergirt yek ew ku Şîrîn Ebadî bû ew paşê wê niha vê şoreşa wê dawiyê de ew xelata bû bala serê wî digotin evê xelatê gele ca kete lê bistînin li ber ew ku ew jinka evrî hebû wê dawiyê wisa nine. Ew Nesrîn Mehmûdî Mehmedî jî ku zîndanê de ew jî xelat ew xelata wergirt. Mirov jî heye gelek hez vê xelatê dike, kumçûyî vê xelatê ye, qet dest neket, gelek jî hewla xwe da. Dibêje ez hemiya zêdetir jî hewlê jê re didim. Qet dest neket, heta jinikê gelekê tirsiya ma mecbûr e vê xelata xwe ji bide wî. Hinekê din hene binî de yê wextê xwe de digotin ewa terorîst e û perîşe û nizanim mirovkî çawa ne. Ewî û hevalî û dijberî wî jî xelat wergirtin. Nobel wiha ye. Nobel rewşa jiyana însan nîşan dide, başî û xirabî, yê mezin û yê piçûk, yê dewlemend û yê feqîr, yê nefehan. Xelat Oscar jî dizane hinke cara ew bedew û xweşik werdigirin, hesabê xwe û Hinek cara hinek kes cuda werdigirin, hinek cara bi xwe werdigirin, hinek cara jî gelek werdigirin. Lê ew jî hesabê xwe heye, leyzê xwe heye. Lê xelata me xelata feqîran e. Xelateke ku em dizanin hevalê me piranî hevalê nav xebat û şorişê de hevalê hizbî bêjin, em zêdetir nêzîka nas dikin. Bo qedirgirtina hewl û bo xebat û têkoşana hat û cihekî ê çalekê ser dinivîsin pêzanîn û zehmet û têkoşan em hindî hemû xelata qedra dîwarê xwe didin şanazî pê dikin. Ew ew na hevalê me de heye xelatekî wisa. Lê xelata wê carê ji rastî de min tew organekî Ewropî kar dike li Danmarkê. Her salê carkê em xelatekî didin. Ew xelata bar bin û Kek Ferîdûn Me gotibû wan em hez dikin wê carê xelatê Kurdistanê çêkin. Me xwe dizayn kir û me anî pêşniyadê wan kir gelek keyfa we hat. Lê îsal me got em çira xwe li xelat kêne kir ew komîte me komîta hevkariya navçeya Selmasê. Me pêşniyad kir hewa ji gel hewalê ji gelê cindî pêşwazî li wê xelatê kir û me hewl da alîkariya hewala bernamekê danê ku ew ku me jî xelatê salane hebe. Dîsa me xelata xwe Her bi xwe dizayn kir û Kurdistanê jî çêkir û beşa Azadê Kurdistanê jî dizayn kir û kopî kir û amade kir û li îro ji bibî. Lê başiya we xelata çi ye? Ew xelata ku em bi xwe çêdikin. Gelek caran birêzan nav me de heye nav me Kurdî de em şahî û xweşî û nexweşiya de dora xwe dibin. Ya gerek yek emrê lê bike, yek dest derkeve, em dora xwe bicivin. Ya jî. Dawetê dibe, tişt wisa be ku êdî gorî adetê em dûrevtir bin. Lê çire em adet nekin ku pêş ew ku yek her yek ji wan hebe em qedr mirovê xwe bigirin. Mirovê ku 50 sal jiyana xwe danî ser wî îşî, 50 sal e xebat kir, 50 sal e ewa ku bo Kurd lazim e kir, li barê zimanwaniya, li barê siyasî ve, li barê civakî ve her ewa ku pêwîst be hemû xebat kirê. Wa eger em qedrê însanekî ha niha Dema em hemû bi hev re ne negirin em ê kengî bigirin. Berê hindê bi baweriya min pêwîstiya xelatkê hankî gelek ciyê xwe ye. Em bi vî awayî rêz û emegnasiya xelkê xwe re bizanin. Xwedîderketina ew bîr û baweriya ku me heye û bo nefşê pêşerojê, paşerojê bêjin. Bi zêdetir bêjin me însanê çawa hebûne, me mirov çawa hebûne bila nas bikin. Ew xelata xwe dibe yekek li wan sebeba ku tu mirovê xwe bidî naskirin û bi dawiyê de jî ca gorî serdem, gorî roj, gorî roj, gorî rojevê em biçine pêşê. Me bas kir xelatê xwe hene û tiştê xwe çêdibin, dinya roj bi rojê pêş dike, serdemê êyî ye. Serdemê hişê mesnûî ye, em kurd jî gerek gorî wan biçine pêş xwe bidine nîşan û tev wan guherî nakin. Lê berbijerê me berbijerêke ku em hemû hezê dikin. Me bi dil û çil û can ve ew berbijera bijart her li yekemîn pêşniyarkirinê de jî hate bijardin. Keseke ka bi xwe gelekî lê nêzîk û hez dikin. Me bi xwe bîna hewrê dîtiye, bîna berpirs dîtiye, bîna mamosta dîtiye, bîna kesek ku Rola birayê mezin bibîne min re wisa bû. Bi piraniya ew hevalê ku em hez dikin komîteyê de jî her wisa kar kirin û her wisa li nêzîka nas dikin. Rêzdar Kak Xusrû Ebdullahî berbijêrê me û averî kesê jî hatiye bijartin û pîroz be. Gelek spas. Dokumenta jiyanê. Gelek spas bo Kekê Mêhran bo şirovekirina armanc ji vê korê û li eynî demê de ew xelata ku em dixwazin pêşkêş bikin. Û spas bo gotinê te, em ê niha derbazî dokûmentarek li ser jiyan û xebat û tekoşîna rêzdar Doktor Xusroyê Ebdullahî siyasetvan û zimanzanê Kurd bibin. Kerem ke. Ya girêdayî lêkolîn û çanda kurdî de beşdar bû. Jiyannameya Doktor Xosrov Ebdullahî. Doktor Xusro Ebdulahî li yekê Tîrmeha 1950 an de di bin qûntarê Çiyayê Agirî û Zozanê Mendelixê li Rojhilatê Kurdistanê li nav malbateke kokdar û naskirî de ji dayik bû. Malbata wî ji malbatên bibandor û xwedî rûmet yên navçeyê tê hesabkirin û li pêkhateya eşîretî û civakî de xwedî cihek taybet bûn. Ew li malbatekê kurdperwer, nîştimanperwer û agadarê pirsên neteweyî de mezin bû. Malbatek ku li guherînên siyasî û civakî yên Kurdistanê de, bi taybetî li serdema Komara Kurdistanê de xwedî rol û hebûnek çalak bû û wek parêzvanên nasname û mafên neteweyî yên Kurdan dihatin naskirin. Bavê wî Hemed ku bi Hecî Hemed Rûsipî dihat naskirin, yek ji kesayetiyên birêz û mezinên eşîra Sîlûyî bû. Dayika wî jî jinek jêhatî bi navê Zerîf bû ku li nav malbat û civakê de xwedî pêgehek bilind bû. Malbata wan qerebalix bû, şeş bira û du xwişk bûn. Doktor Xusrû Abdulahî. Di zarokatiya xwe de û hîn negihîştbû dehsaliya xwe bavê xwe ji dest da. Piştî koça dawî ya bavê wî, serpereştiya malbatê û berpirsiyariya perwerdekirina zarokan ket ser milê mezinên malbatê, bi taybetî birayê wî Cefer Axa, bavê Erdelan. Cefer Axa ku yek ji kesayetiyên bi bandor yên eşîrê bû, roleke giring di xwedîkirin, arastekirin û piştîwanîkirina Xosroyê ciwan de leyîst. Zarokatiya wî di keşûhewayekî eşîretî û li ser bingeha dab û nerîtên kurdewarî yên kor de derbas bû. Keşûhewayek ku rêzgirtina li mezinan, pabendbûna bi nirxên malbatî û hesta berpirsariya civakî ji prensîbên wê yên bingehîn bûn. Her ew jîngeha malbatî û perwerdeya kewneşopî bandorek mezin li ser awakirina kesayetiya wî ya berpirsiyar, pabend û nasnameparêz kir. Doktor Xusro Ebdulahî serdema zarokatiya xwe di mercên wisa de derbas kir ku derfetên perwerdeyê li herêmên Rojhilatê Kurdistanê gelekî kêm bûn. Tevî hemû zehmetiyan wî 23 salan li cem birayê xwe Cefer Axa hatiye perwerdekirin û dest bi xwendinê kiriye û paştir qonaxa seretayî li gundê xwe yê bi navê Mafî Kend dest pê kir. Paşê li bajarê Selmas û Kela Xoyê dîplomeya xwe wergirt. Bi hewl û keda xwe ya kesane wî karî qonaxên seretayî yên xwendinê bi serkevtî biqedîne. Bo berdewamkirina xwendinê ew çû bajarê Selmasê û qonaxa navîn li wir bi dawî kir. Piştî bidestxistina dîplomayê wî bi biryardariyeke zêdetir rêya xwe ya zanistî domand. Xwendina zanîngehê û çalakiyên xwendkariyê. Piştî wergirtina dîplomayê Doktor Xusro Ebdulahî çû zanîngehê li bajarê Tewrêzê û di beşa dîrokî de dest bi xwendinê kir. Elaqeya wî ya ji bo lêkolînên dîrokî, bi taybetî dîrok û nasnameya netewî ya Kurdan, yek ji motîvasyonên sereke yên hilbijartina vê beşê bû. Di serdema xwendkariyê de ew her tim di çalakiyên fikrî û civakî yên zanîngehê de çalak bû û di warên girêdayî azadî û demokrasî û wekheviya perwerdeyiyê û serxewbûna fikrî ya xwendkaran de roleke bi bandor leyîst. Pabendbûna civakî û xema netewî di wî serdemî de wek beşeke daneqetandî ya kesayetiya wî ya zanistî û fikrî dihat hesibandin. Xizmeta leşkirî û çalakiya perwerdehiyê. Piştî qedandina xwendina zanîngehê, Doktor Xusro Ebdulahî ji bo xizmeta leşkirî hat bangkirin. Di wê heyamê de du salan li bajarê Selmasê wek mamosta serbaz xebitî. Piştî qedandina leşkiriyê jî wî pîşeya mamostetiyê berdewam kir û di warê hînkirin û perwerdeyê de roleke giring di gehandina nifşê ciwan de leyîst. Berdewamkirina xwendinê li derveyî welat. Bi armanca berhevkirina zanînê û temamkirina rêya xwe ya zanîstî, Doktor Xusro Ebdulahî biryar da ku xwendina xwe ya bilind li derveyî welat bidomîne. Ew di sala 1976 an de çû Fransayê û piştî hînbûna ziman çû zanîngehê da ku xwendina xwe ya doktorayê bişopîne. Ew qonaxa jiyana wî wek xaleke werçerxanê di avakirina kesayetiya wî ya zanistî û lêkolînê de tê dîtin. Doktor Xusro Ebdulahî. Ji bo berdewamkirina xwendina doktorayê û temamkirina lêkolînên xwe yên zanistî li welatê Feransayê dima. Di wê demê de hejmara xwendkarên Kurd li Feransayê gelek kêm bûn. Tevî vê yekê komeke biçûk ji xwendkarên Kurd ji parçeyên cuda yên Kurdistanê li hev civiyabûn. Hinek ji wan ji bo xwendinê û hinekê din jî ji bo kar ji Kurdistanê ber bi Feransayê ve çûbûn. Doktor Xusro Ebdulahî di wê heyamê de bi vê koma xwendkaran re naskirî bû, hêdî hêdî bû yek ji rûyên çalak di nava wan de. Ew kom ku paştir wek yek ji yekemîn navendên çandî yên Kurdan li Feransayê hat naskirin, bi armanca parastina ziman, çand, huner û nasnameya Kurdî kar dikir. Endamên komê tevî hejmara xwe ya kêm di nav jîngeheke weke Feransayê de ku welateke li ser prensîbên azadî, wekhevî û piştewaniyê hewl didan nasnameya xwe ya neteweyî biparêzin û xurt bikin. Di wî serdemê de Doktor Xusro Ebdulahî bi hejmarek ronakbîr û çalakvanên çandî yên Kurd re naskirî bû. Ji wan Kendal Nezan û kesayetiyên din yên akademîk û çandî. Ew ku fêrî zimanê Kurdî û Feransewî bûbû, alîkariya xwendekarên Kurd yên ku zimanê Feransewî kêm dizanîn dikir û hevahengiya çalakiyên wan yên çandî de roleke mezin leyîst. Her wiha di amadekirina bernameyên çandî, hunerî û folklorî yên Kurdî de bi awayekî çalak beşdar bû. Di wan salan de wê koma çandî yekemîn berhemên xwe yên dengî û bernameyên hunerî belav kirin û muzîk û govend û çand û dab û nerîtên Kurdî li civaka Feransayê de dan naskirin. Doktor Xusro Ebdulahî wek yek ji çalakvanên vê qadê di pêkanîna bernameyên çandî û xurtkirina nasnameya Kurdî de xwedî pişik bû. Di berdewamiya wan çalakiyan de Doktor Xusro Ebdulahî bi Doktor Ebdulrehman Qasimlo sekreterê wê demê yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê re naskirî bû. Di hevdîtineke taybet de Doktor Qasimlo behsa naskirina xwe ya berê ya malbata Ebdulahî kir û diyar kir ku wê malbatê û heta birayê wî jî Cefer Axa nas dike. Ev hevdîtin bû xaleke werçerxanê di berhevkirina têkiliyên siyasî û fikrî yên Doktor Xusro Ebdulahî bi çalakvan û rêberên Kurd re. Piştî wê bi pêşniyar û şopandina Doktor Qasimlo, bi hevkariya Doktor Kendal Nezan zemîna damezrandina Înstîtuya Kurdî li Feransayê hat amadekirin. Doktor Xusro Ebdulahî di pêvajoya avakirina wan çalakiyan de rol hebû, di damezrandin û geşepêdana saziya girêdayî lêkolîn û çanda Kurdî de beşdar bû. Ew ji bilî çalakiyên lêkolînî di warê perwerde û karên rêvebirinê de jî hevkarî dikir û bi kesayetiyên navdar yên siyasî û çandî yên Kurd re bi taybetî ji Rojhilatê Kurdistanê di têkeliyê de bû. Ew bi daxwaza Doktor Qasimlo tevlî Partiya Demokrata Kurdistana Îranê dibe û di ofîsa vê partiyê de çalakiyên xwe didomîne. Di wê demê de geşedanên siyasî li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê derbasî qonaxeke hestiyar bûbûn. Doktor Xusro Ebdulahî û çalakiya siyasî û jîna xêzanî. Doktor Xusro Ebdulahî tevî parastina pêgeha xwe ya zanistî di qada siyasî de jî xwedî rol bû û di têkeliyê de bi tevgerên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê çalak bû. Di demekê de hinek nûner û berpirsên partî. Ji Rojhilatê Kurdistanê diçûn û dihatin Fransayê û ev têkelî bi şîret û piştgîriya Doktor Qasimlo xurttir dibû. Paşî Doktor Xosro du salan diçe Rojhilatê Kurdistanê û li wir du erkên giring ên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ku ji aliyê Doktor Qasimlo ve pê hatibû espartin bi cih tîne û bi destpêkirina şorişa gelan li Îranê vedigere Fransayê. Doktor Xusro Ebdulahî di heman serdemê de û li dehekên hefteyên zayînî de bi Xanim Gulnaz re zewicî. Xanim Gulnaz ji malbateke naskirî û bi rêz a nav eşîr û nasên malbatê bû. Ew girêdan ji bilî aliyên hestiyarî li ser bingeha naskirin û rêzgirtina dualî ava bû. Berhema vê zewacê du zarok in bi navê Hejar û Şîlan ku di keşûhewayekî tijî ji nirxên çandî, zanistî û nasnameya kurdî de mezin bûn. Malbat ji bo Doktor Xusro Ebdulahî her tim piştgîriyeke mezin bû di rêya çalakiyên wî yên zanistî û siyasî de û hevjîna wî bi têgihîştina merc û berpirsyarîtiyên wî yên civakî roleke bibandor di dabînkirina aramiya malbatê de dileyîst. Berdewamiya çalakiya çandî û siyasî. Piştî bicihbûna li Fransayê, Doktor Xusro Ebdulahî digel hevjîna xwe ku ew jî di çalakiyên çandî de beşdar bû, roleke çalak di civaka Kurdan li Fransayê de leyîst. Hevjîna wî Gulnaz di hinek deman de bi saziyên çandî yên Kurdî re ji wan saziyên girêdayî lêkolîn û çanda Kurdistanê hevkarî dikir û di pêşxistina bernameyên çandî de beşdar bû û di heman demê de jî bi Hizba Demokrat re hevkarî dikir. Di wan salan de hejmara Kurdên çalak di qada çandî û siyasî de li Fransayê gelek kêm bûn û carinan hejmara kesên beşdar di hinek bernameyan de ji 10 an 20 kesan derbaz nedikir. Tevî vê yekê Doktor Ebdulahî bi kedeke mezin û di hemû çalakiyên çandî û civakî û nasnameyî de amade bû û di birêxistinkirina bernameyên nû yên Kurdî de rol dileyîst. Wî di xurtkirina têkeliyên navbera Kurdên rûniştîvanên parçeyên cuda yên Kurdistanê de hewl dida û bi bikaranîna serdestiya xwe ya li ser zaraweyên Kurmancî û Soranî û zimanê Farsî ûTirkî û Feransewî wek xeleka têkeliyê di navbera çalakvanên çandî û siyasî de kar dikir. Ew ku ji şagirt û nêzîkên fikrî yên kesayetiyên wek Doktor Qasimlo û Doktor Şerefkendî dihat hejmartin, çalakiyên xwe li çarçoveya berdewamkirina xebata siyasî û çandî ya bo mafê miletê Kurd domand. Ew di çarçoveya çalakiyên Partiya Demokrata Kurdistana Îranê de, bi taybetî di salên 1980 û 1990 de, bi awayekî berdewam amade bû û di birêxistinkirina civîn, têkilî û çalakiyên siyasî de beşdar dibû. Piştî şehîdbûna Doktor Qasimlo û hevalên wî û di berdewamiya de piştî terorkirina Doktor Şerefkendî, Doktor Xusro Ebdulahî her wekî berê ligel heval û çalakvanê din yên siyasî rêya xebat û çalakiyên demokratîk şopand û di çepera xwe ya siyasî de ma. Çalakiyên zanistî û akademîk piştî wergirtina doktorayê. Piştî wergirtina pileya doktorayê, Doktor Xosro Ebdulahî çalakiyên xwe yên zanistî û akademîk bi awayekî fermî berfireh kirin. Wî di jîngeha zanîngehê de dest bi dersdayîn û lêkolînê di warê civaknasî û lêkolînê zimanî û bi taybet ziman û çanda Kurdî de kir. Herwiha wek wergêr û lêkolîner di veguhastina têgehên zanistî û tekstên akademîk bo zimanê kurdî de roleke girîng leyîst. Doktor Xosrû Ebdulahî di amadekirin û nivîsandina berhemên zanistî û siyasî yên girîng de beşdar bû û hewl dida zanîna akademîk bixe xizmeta bilindkirina hişmendiya neteweyî û çandî ya civaka kurd. Hewldanên wî li ser avakirina girêdanekî di navbera saziyên akademîk û navendên çandî yên kurdî de bûn da ku zemîna sûdwergirtina fermîtir û birêkûpêktir ji şiyanên zanistî amade bibe. Piştî çespandina pêgeha xwe ya zanistî, berpirsyarî di warê hewahengiya bernameyên lêkolînî û akademîk girtin ser milê xwe. Wî di şopandina daxwazên çandî yên kurdan di çarçoveyên qanûnî û akademîk de rol hebû ji bo avakirina mekanîzmên fermî ji wan pêkanîna komîsyonên pispor, dabînkirina bursên xwendinê û berfirehkirina hevkariyên zanistî hewl da. Yek ji qadên din yên ku wî girîngî pê dida, geşepêdana çavkaniyên sereke yên ziman û çanda kurdî bû. Doktor Xosro Ebdulahî di proje û pêşniyarên girêdayî amadekirina ferhenga kurdî, ensîklopediya kurdî û berfirehkirina çavkaniyên zanistî bi zimanê kurdî de beşdar bû. Doktor Xosro Ebdulahî her tim di navend û civînên tevgerên sosyalîst û sosyaldemokrat yên navneteweyî de bi awayekî çalak amade dibû. Meyla wî ya fikrî ber bi dadperweriya civakî û wekhevî û mafê miletên bindest bo sedem ku derdorên înternasyonalîst û tevgerên pêşkewtinxwaz yên Ewropî re têkiliyê daynê. Wî di civîn û bernameyên girêdayî Înternasyonal a Sosyalîstên Nûxwaz û torên piştgîriya navneteweyî de beşdarî dikir û hewl dida doza Kurd û daxwazên demokratîk ên gelê Kurdistanê di astê navneteweyî de bîne ziman. Hebûna wî di van qadan de beşek ji hewldana wî ya berfireh bû ji bo girêdana xebata neteweyî ya Kurdan bi gotarên cîhanî ên dadperwerî, azadî û piştgîriyê. Berpirsyariyetiyên Doktor Xusro Ebdulahî. Rêzdar Doktor Xosro li sala 1979 an de bû endamê Partiya Demokrata Kurdistana Îranê di wê heyamê de û di kongreya 11 û 12an weke endamê rêberiya Hizba Demokrat hatiye hilbijartin. Berpirsyariyetiyên herî giring yên Doktor Xosro Ebdulahî di wê heyamê de ew bûne. Nûnerê hizbê li derveyî welat, berpirsê ofîsa hizbê li Parîsê, nûnerê hizbê li Înternasyonal a Sosyalîst, berpirsê peywendiyên hizbê bi Yeketiya Navdewletî ya ji bo çalakiya siyasî re, berpirsê beşa rêxistin anku teşkîlatî a hizbê li Ewropayê, cêgirê berpirsê Komîteya Ewropayê û cêgirê nûnerê hizbê li derveyî welat. Zehmetê nakim bila here. Ez car din li ser navê. لەگەڵ ڕێز و حورمەتی بەربڵاو و بێپایانیان بەرەوڕووم کە. Car din li ser navê Desteya Birêveberiya Komîta Xelat, mêwanên ku nû hatinî bi taybet Kek Zibêr Aydar li Kongreya Netewî ya Kurdistan û nûnerê hêz û aliyên siyasî ku nû beşdarî vê komcivîna me bûn û kesayetiyên siyasî, hevalên hêja û xebatkar, car din bi xêrhatina we tev aliya dikim û min gelek bi xêr bên ser ser û ser çavan. Di doma bernama me de hevalekî hêja û xebatkar, Hevalekî me yê hêja bi taybetî di vê komcivînê de Serokê Kongreya Netewî ya Kurdistanê Kekê min Kekê Ahmed bi gelek xêr bî ser ser û ser çawan em pir keyfxweş bûn bi beşdariya we di vê komcivînê de. Hevalekî pir hêja û xebatkar, kesayetiyekî naskirî yê dewera Bakurê Rojhelata Kurdistan. Navekî naskirî di qata xebatê de ku bi dirêjayiya xebat û têkoşîna gelê me li Rojhelatê Kurdistanê ked û emegek zor daye. Kekê Mihendis Cihangîr ku zehmet kêşayî û ji welatê Holendê hatî, hevalekî nêzîk û yê dema xwe ku bi Kek Xusro Ebdullahî re di xebat û tekoşînê de berdewam bûne û li nêzîk ve Kek Xusro nas dike, ew jî îro beşdar e yê bi çend gotinan komcivîna me dewlemendtir bike. Bila kerem ke. Birayên ezîz dem baş. Ez. Ez bi dil keyfxweş im îro li gel we ê kombûnî de bona rêzgirtin de Doktor Xusroyê Ebdulahî ku pêk hatiye piştdar e. Dîsa jî cihê xweşî ye ku guhorînek kultura siyasî ya me miletê me de hatiye pêş. Hindî ku ez dizanim, hindî ku min dîtî diyar min re nehatiye pêş. Zêde rêzgirtin di safare nerde. Kêm rêzgirtin di kesanê ku jînî de bûne rêz lê girtine û bona xebata wan, bona têkoşîna wan ya miletê wan. Ewa bi horî nike ez hêvîdar im ku berdewam be. Hinek bilind qise ke kak Cengî. Bilind qise ke bila dengê te bigihîje. Ez hêvîdar im ku berdewam be ve helbet qedirgirtin mirin re jî qedirgirtin miryar e jî wacib e lê belê hindek kesare ku jînê de ne heta wacib e. Ez Doktor Xosro bi binemala wî zor qedîm e nas dikim. Temenê min 8 sal bû. Yani 71 sal berê niha temenê xwe çend bû. Binemala wan mêwanê bapîrê min bû. Dawetek bû, dawet kiribû. Û midetê çend rojka bal me bû. Wî wextî mezinê wê xanewandê wê binemalê Hesen Axa bû. Paşê bû Hecî Mistefa, paşê kesan didin. Bapîrê min rêz û hurmeteke mezin wan re hebû. Vê dawetê de wê merasimê de wê rê û resmê de gelek serek eşîrî din jî hebûn. Lê belê wana îhtirameke mexsûs hebû. Lê kesanê ku zêdetir jî ser nav me re şit nas wî wextê senê me biçûk û 8 salî bû. Kurên Hecî Qota jî Fehîm, Sernar, Cewer, Dînok wana hem xizmê me bûn hem zêdetir me dîtibûn me nas dikirin hem jî berçav bûn nav vê dawetê de vê rê û resmê de. Yanê têkiliya vê binemalê û binemala me ez dibêjim mitekî dûr dirêj e. Ve xanewada Abdulahiyan binemalke mezin e Xalifa Siloyî li eşîra here mezin e milî ya mila e. Ew eşîra hem minteqa Selmasê û minteqa Goyê û ve hetanî digije dorberê Wara Wanê niştecihê ne cîgirên vê derê vê derê bûne hemêşe ve sîkanê xelat îro rojê gelek kes navê zarê xwe datîne kurê xwe datîne sîpan zarê xwe datîne sîpan sîkanê xelat zozanê Kor Hisên Paşayê Milî bûye. Eşîra Mila çûn gelek li ser meselê hizbî û xusûsiyetê xusûrker hate qisekirin. Ez dixwazim tiştê jî ew ê qismet û mesela eşîra û filana aya irtibat û filanê wana vê menteqê de qederkî lê ser qise bikin. Eşîra Mila eşîrke Mezin bû vê menteqê de xwecî bû. Tarîxê nîşan dide ku 400 sal berê niha her wê derê bûne, bêşek jî pêşdetir jî her li wê derê bûne. Ema eşîra Şikaka ku hatiye bûne cînarê wan a, dayîn jî gel hev bûne, çi cara jî min nebihîstiye îxtilaf nîveka wan her bi eşîra de çêbûyî. Nêzîkî 200 sal e ev cînaretî. Eşîra Şikaka Gergerî ya eşîra Gerger ehlê Germiyanê ne, lê eşîra Mila ehlê Zozan e. Belê 200 sal berî niha, nêzîkî 200 sal berî niha. Eşîra Şikak Germiyan cihê de hatin bûne cînarê Milan. Dorberê Urmiye û Selmasê û ve elbette qismetik dê ketine aliyê roj şimalê yanê bakurî. Ewana ixtilafê wan qet nebûne, gel hew gelek baş bûne ve ekserê vê malkê jî heta xizmatiyê wan jî hebûne ve ewa Xusro ji vê binemalê bi hilketiye, mezin bûye. Çawa elbette zor ser meseleyê wan qise ez naxwazim gelek ser herim, belî Xusro kesek bû ku pêşengek bû menteqa Selmasê de bûna ku ewelîn belkî ewelîn kes be çûwe zanistê menteqa Selmasê ve xizmet kir miletê xwe re piştî ku tewawê jîna xwe yanî jîna xwe ya cahilî zêdetir danîbûne xizmeta miletê xwe. Wina rêya çarçova Hizba Demokrata Kurdistanê de xebateke mezin kir miletî de, rêya rizgariyê miletî de fedakariyê mezin kirin. Lê belê ez cî me re cî pirsyarê ye, ew hindeyî ku ew wî xizmet kirî, ew î hindeyî ew î zehmet kişandî, pişko ku ber bikeve ew hinde ber neket. Êdin ez nizanim xwe nexwestiye ya înkê kêmasî aliyê dibe hebî. Ew xwe dikare bêje. Alîkî dûre Belê. Ama baş baş. Xulasa ez zêdetir wextê we negirim. Ez hêvîdar im ku ew bibe rêbazek bînan însanê bînanê Xusrû rêz lê bê girtin ve ew ku Lazimatiya ew ku şoyesta wî karîber şêrek nezera min gel kêmtir hate gotin, kêmtir hatiye kirin. Hêvîdar im ku serketî be, hêvîdar im ku halê wî hemêşe baş be ve silamet be ve temendirêj be. Her bijî. Zor spas bo gotinên bi nirxe kek Mihendis Cangîrî. Hevalên hêja niha jî kek Ehmed hevserokê KNK'ê yê bi çend gotinan komcivîna me dewlemendtir bike bila kerem bike. Spas dikim. Rêzdaran, xoşevîstan. Destûr bidin ku li ser navê Kongreyî Neteweyî Kurdistan spasiyên xwe bo cenabê Doktor Xusro Abdullahî di qonaxek ya tekoşîna neteweyî zêdetirî 50 salî Temenê xwe, xebatê xwe, zanyariyê xwe bi her şêwazî xizmeta çareserkirina pirsa Kurd çi li Rojhilatê Kurdistan û çi jî li beşê din kir. Em destxweşiyê li cenabê te dikin, pîrozbayiyê li cenabê te û li xebat û tekoşîna ku cenabê te û hevrêyên te, hevrêyên te wek Doktor Şehîd Qasimlo, wek Doktor Şerefkendî, Sadiq Şerefkendî û bi hezaran tekoşerên ku em navê wan li vira nikarin bînin ser ziman, eger îro li Rojhilatî Kurdistan hebûna Kurd û Kurdistanî ku hebe tekoşîn û xebata we, keda we gelekî mezin e. Em pîrozbayiyê li vê xebata we dikin. Bêguman spasiyeke bi taybetî bo komîta amadeker ya sermoniya xelata xebat û tekoşîna ji 50 salî zêdetir. Em spasiya we jî dikin. Her çendîn we bi vê erka pîroz û bi vê xebatê hûn rabûn, esasê xwe de we erkeke li ser milê Kongreyî Neteweyî Kurdistan we kişiya. Em ji bo wê jî bi taybetî spasiyê bo we dikin. Ji we ve malûm e Kongreyî Neteweyî Kurdistan saziyeke neteweyî bi wê mebest û bi wê daxwaziya ku temsîliyeta her çarbeşên Kurdistan û hemû Kurdistaniyên li diasporayê derveyî welat bike. Xebatên bi vî rengî, çalakiyên bi vî rengî, rûmetdayina bi vî rengî ku cenabê we ku îro ku em ji bo we serbilind in, esas ew erka me ye, Kongra Neteweyî Kurdistan e. Heval bi wê erkê rabûn em gelek spasiya we dikin. Xebat û tekoşîna we ye ji 50 salî di qonaxa xebat û tekoşîna her çar beşên Kurdistanê de gelekî gelekî bo me weke Kongreyê Neteweyî Kurdistan gelekî girîng e. Ji damezirandina Komara Kurdistan li Mehabatê û beriya wê û di pêre jî heta emro jî ku hûn tekoşerên wek we ku we xebat û tekoşîn û rê û rêbazî ku we dewrî nesîlin ku hîn temenê we înşela temenekî hîn dirêjtir bi tenduristiyeke hîn xweştir hûn ê di nava vê va kar û xebata di vê tekoşînê de bin. Em nabêjin we teslîmî hîn em gihîştin we. Em gihîştin hevdû, em bi hevdû re vê ala azadiyê û rizgariya Kurdistanê em ê bi hev re înşallah di demeke nêz de çê çawa ku li Başûr bû, çawa ku li Rojava bû, înşallah em ê li Rojhilatê Kurdistanê wê ya jî em ê bibînin. Ez bawer im gelek heval wê axaftin bikin. Careke din li ser navê Kongreyê Neteweyî Kurdistan. Em bi hebûna we, bi xebata we, bi tekoşîna we û ew rê û rêbazên ku we dane pêşiya gelê Kurd û dane pêşiya me, em pê serbilind in, em pê şanaz in û bêguman, bêguman heta ku ji me bê em ê karibin li gor wan derfet û rêbaza em ê hêviya gelê xwe, hêviya gelê xwe yî sedsalan ya Ehmedê Xanî, Ya jî Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran ku ji wan gihîştê heta roja îro bi vê mebestê û bi vê hizr û hesasiyet û şuûrê netewî careke din li ser navê Kongreya Netewî Kurdistan spasiya we dikin û spasiya we hemû ya ku hûn beşdar bûne. We şerefek da me ku em li ser navê Kongreyê Neteweyî Kurdistan bên di rojek wa pîroz de ku me amade bin. Gelek spas. Serkeftin ji bo cenabê we, pîrozbayê we dikin û serkeftin ji bo gelê Kurdistanê gelek spas dikim. Gelek spas bo Kek Ehmed bo wan gotinên pir binirx û em jî ji we spasdar in we em mezin kirin gelek xêr bên ser ser û ser çavan. Û niha jî hewalekî pir hêja û xebatkar, siyasetvan û xebatkarê gelê Kurd Kekê Zubeyr Aydar yê çend gotineka pêşkêş bike, bila kerem kin. Silav û rêz hemî beşdarvanan bi dilekî germ silav dikim. Kak Xusro wî û malbata wî bi keda wî carekî di pîroz dikim. Demekî dirêj bî me hev nedîtî. Vê minasebetê em hev jî dibînin pê keyfxweş bûm. Tiştekî xweş e ku siyasetvanên Kurd ew jî keda wa bête dîtin, bi qîmet bête dîtin. Kurd jî bikaribin xebatkarê xwe bi bi rêz wa xelat bikin. Bi wa re şa bibin, bi wa re kar bikin. Eva gelekî xweş e. Kak Xusro sê sal zêdetir e nas dikim. Me nava xebatê de hev nas kiriye. Yanî ew nûnerê Hizba Demokrat bû Parîsê, ew nûnertiya derve dikir. Li nav xebatê de me hev nas kiriye. Karê siyasî de gelekî kar de tevlî civîna hev re bûne. Gelekî xweş e em carekî di va renga bêne ba hev. Gelekî xweş e ku em Kurdên di herêma Rojhilat yên Bakur, herêma ku niha li alê Serhedê ve, li wî milî ve em bêne ba hev. Herêmekî ji bo me stratejîk e û tehdîd jî ser hene. Yanî wextê em behsa şoreşa Rojhilatê Kurdistanê dikin xalekî me ya sereke herêma ku zaravayê Kirmancî taxivin yanî ew herêm hinekî zêdetir tehdîd ser e. Hûn dizanin yanî ji milî ji Tirka tê. Divê li ser wê de em hesas bin. Niha Îran ber bi guhertinekî ve diçe. Yanî belkî li hoşer rawestan de ya hev hevdîtin çêdibin lê Îran nabe Îrana berê. Nabe Îrana berê. Wê guhertin çêbin. Vê guhertinê de cihekî wê ji me re jî hebe wekî Kurd. Em hêvî dikin em va civînê xwe ne li derveyî welat, rojên pêş de li welatê azad de va civînan bikin. Li wê wê xakê de, li wê axê de. Welatê me ye. Em ji bo wê tekoşînê dikin û em bawer dikin em ê ser jî bikevin. Bi van hîsan ew e hemiya carekî di silav dikim, spas dikim, heval Xusro malbatê hemiya pîroz dikim û hêvî dikim temenekî dirêj, karên xweştir û rojên xweştir de silav û rêz. Zor spas bo siyasetvanê neteweyî Kekê Zubeyr Aydar. Niha jî xebatkar û têkoşerê gelê me Kekê Şemal berpirsê pêwendiyê Kurdistaniyên Yeketiya Niştîmana Kurdistan li derveyî welat yê çend gotineka pêşkêş bike bila kerem bikin. زۆر سوپاس. هەموو لایەکتان بەخێر بێن. ئێمە لە لای خۆمانەوە لە ناخی دڵمانەوە پیرۆزبایی ئەو ڕێزلێنانە مەزن و پیرۆزە لە هەڤاڵ دکتۆر دەکەین. هیوای سەرکەوتنی بۆ خوازین. دیارە ئەو با بڵێم درێژە پێدەری کاروانی خەباتی سەردەمی کۆمارەوە بگرە تا ئێستا شەهیدی نەمر دکتۆر عەبدوڕەحمان قاسملوو، دکتۆر سادقی شەڕەفکەندی و هەڤاڵەکانی کارێکی زۆر جوان و پیرۆز کراوە، هیوادارم کە یەک بەیەک ئەو تێکۆشەرانەی کە لە ڕێی کاروانی خەباتی دوور و درێژی نەتەوی و نیشتیمانی بەردەوام بووینە هەمیشە ڕێز و ڕێز لێنانی پیرۆزیان لێ بگیرێ، ڕێزیان لێ بگیرێ یەک بە دوای یەک کە برێم تێکۆشان و خەباتی ئەوانە نەوە بە نەوە نەقل بکرێ و لەبەر چاو بگیرێ. دووبارە من پیرۆزبایی پێ ڕاگەینم، هیوایی تەمەن درێژی بۆ خوازم. لە پاریس چەند جارێک بە خزمەتی گەیشتینە، بەڕاستی وەکوو هەڤاڵان باسیان کرد ئێمە لە ڕێی کاروانی خەبات و تێکۆشانەوە ناسیومانە، بە خزمەتی گەیشتووینە. زۆر خۆشحاڵین، دەستان خۆش بی، دەستی لیژنەی سەرپەرشتیاریش خۆش بی بۆ ئامادەکاری ئەو ڕێزلێنانە پیرۆزە لەو تێکۆشەرە گەورەیە. زۆر سپاس. زۆر سپاس بۆ ڕێزدار کەکێ شەماڵ. هێوی دکم کو هûn mandî nebin herçend komcivîna me birek dûr û dirêj bû. Bes înşallah em ê bi sebr û hewsele û bi pişûdirêjî ve komcivîna xwe berdewam bikin. Hin hevalên me mane ku yê axaftinê xwe pêşkêş bikin û çend dokûmêntekî ji ma we ku em ê di dema xwe de pêşkêş bikin û êdî em hemû bi hewsele û bi pişûdirêjî em ê komcivîna xwe bi dawî bînin. Niha jî yekek ji. Hevalên me yên naskirî, naskirî nek di Rojhelatê Kurdistanê belkû di hemû ew beşên Kurdistanê ku xebat û tekoşîn tê de berdewam e. Fermanderê rojên dijwar e xebat û têkoşînê. Kesê ku bûye sembola xebat û têkoşîn di pêxema aştî, azadî û serbestiya Kurdistanê ku her kes wî nas dike û pê şanaz e. Rêzdar Kekê Silêman Keleşî. Gelek gelek spas. Hûn hemû xêr hatin ser çavan û ser seran. Ez dixwazim destpêka axaftina xwe de pir bi dil spasiya van dost û hevala bikim ku ew kara kirine, ev roja pêk înane. Kekê Mihran pêş te bas kir, ez bi xwe gel gelek kom û komcivînên neteweyî, hizbî, civakî de beşdar bûme. Ema min pê waye ew civîna bo min civîneke here taybetî ye. Û çi taybetî ye? Ber vê hindê em qedr û hurmeta keda Kesayetiyê xwe, xwe bizanin. Çiga me kesayetiyê xwe qedra wan zanî, hurmet bo keda wan girt hindî sax in. Hindî sax in. Hingê em ê pêş kevin, kes bibe dersek, bibe nimûneyek bo dahatû, bo ayendê. Ber vê hindê ez destxweşî we dikim. Hema ez dizanim pir kêm e wext, pêş te gotine sê deqe û çend deqe. Rastî zor zehmet e ji mirov bikare çend deqa de dilê xwe ew tiştê dixwaze bîne ziman. Hema ez ê seî bikim zor kêm e, ez wextê ya negirim. Nasîna xwe gel kekê Xusro, ez hingê serî tiya bûm, min dizanî kesayetiyek, mamosteyek li deftera Parîsê Karê kurdayetiyê û hizbayetiyê dikim. Min gelek hez dikir ez ewî bibînim nas bikim. Ema vê demê rastî pêwendîgirtin bîna îro nebû her kes mobîlek berî kê de be û ya her kesî bikare irtibatê bigire. Ema bo min carekê derfetek çêbû min karî ez bo deftera Parîsê telefon bikim û gel kekê Xusro bi deng qise bikim. Me bi deng gel hev qise kir, me hev nas kir. Ema gelek gelek bi xweşî ve çendîn sala wisa çêbû li Başûrê Kurdistanê Kekê Xusro hate bo kongrê, kongra hizbê, ez jî tê de beşdar bûm. Min kekê xwe nêzûke ve dît, min qisêviyê xweş guhdarî kirin, ez pê şanaz bûm. Kekê Xusro ez ewê bêjim, tinê siyasetmedar, tinê dîplomat nine zimanzan, belke kesekî dengxweş û çi civîn û ya bêjim komcivînê em xidibûn, eger derfet heba, eger cî minasib ba, bi dengê xwe yê xweş, bi lajê xwe yê xweş em dibine nav kûratiya dîroka kurdî û dengbêjiyê. Rastî ez van roja çi carî bîr nakim. Ber vê hindê ez hêvîkê dixwazim netewa me bibe yekdeng bo mafê xwe. Xwe ewa Bakur e, xwe ewa Başûr e, ewa ne cê xwe. Renge ew ew qedera destê me de nebe. Ema gelek tişt destê me de ne divê em ewê biparêzin. Berê hindê temendirêjî bo kekê Xusro we saxlemiyeke pir baş. Hîwadar im ew roj gelek nêzîk bûne. Em ser axa welatê xwe li cê dayik û bavê xwe em hanekî civîna bigirin komcivîneke meztir. Careke dinê spas bo wan kesa ke ev zehmeta kişandine, hîwadar im ev tişta dom bike û duayî axerî nebe. Careke di gelek zamanê we negirim, spas bo tek tekê we, we zehmet kişand. Ez careke dinê serketinê bo kekê Xusro silametî bo malbet cê şanaziya me, cê şanaziya partî û gelê me ye. Gelek gelek spas bo we. Zor spas bo Kekê Silêman Keleşî fermanderê rojên dijwar e xebat û tekoşînê. Zor spas. Niha jî hevalê xebatkar Kekê Rêber Sindî berpirsê Lêjneya Partiya Demokrata Kurdistan li Biljîk yê çend gotineka pêşkêş bike bila kerem bike. Berêzan, silav û hurmet. Spasiya we dikim ku ev siyasetmedar û ev kesayetiyên Kurd li vê derê amade bûne ku em hemî hatine gazîkirin bo rêzgirtineka zora mezin, kesayetiyekê mezin ku 50 sal ji temenê xwe gorî welatê xwe kirine û berdewamî heta nûke jî pê daye. Ez bawer nakim cara ewilî ye ez evî xebatkar û têkoşerê hinda mezin dibînim. Bes wekû dokumentarî de û hatiye diyarkirin we diyar e ku kesayetiyekê herî mezin e di dîroka gelê Kurd de. Hêvî dikim em hemî pêk ve rêk û rêbaza kesayetiyên wisa bernedîn û berdewam bîn bo xizmetkirina gelê Kurd û Kurdistaniyan. Hevala min dit têbîniyekê li ser ewî dokumentarê li ser xelatên ku tên belavkirin li cîhanê. Ez wek kesek dibînim ku xelatê herî mezin ew e ji xelkê xwe ji xelkê mirovî bo mirovî bê de pêşpêşkêşkirin ku mirov ji xelkê xwe wergirit. Mezintirîn xelat ew e. Zor spas bo hemiya pêk ve, rêz û hurmet bo hemiya pêk ve, min nevêt xelk demê we gelekê bigirim. Zor spas bo lijna amadekariyê û şiyane evê çalakiyê rêk bixin. Zor zor spas. Zor spas bo kekê Rêber Sindî. Di vê beşa bernameya me de rêzdar kekê Abdullah Hicab, siyasetvan û têkoşerê gelê me, kesek ku bi salan e di refa xebat û têkoşînê de xebata xwe ya neteweyî di pêxema azadî û serbestiya Kurdistanê berdewam dike. Kesekî naskirî ku her tim li doza gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê bi vê cîwazî xwedî derketiye. Yê bi çend gotineka vê komcivîna me dewlemendtir bike û piştre em ê derbasî dokumentek li ser axaftina wan kesayetî û siyasetvanên ku li Kurdistan û li derveyî welat mixabin bi her egerekî nekarîne pişikdar bin yê em ê wan bilav bikin û berdewamiya bernameyê me yê li malperên ku li vir têne nîşandan yê bêne bilavkirin û piştre jî hin hevalên me yê mayî ku yê piştî wê dîkumentê ser bikin keke bila kirin. Gulnaz Xanim, Kekê Xusro, gelek spas bo keda we. Gelek spas ku hûn bûne hegeran dor hev hûn bin. Gelek spas bo hevalên ku hûn rewest pêk anîn. Dostên hêja kesayetiyên hêjayê Kurdistanî. Dibêjin li pişt her mêrek serketî jinek xwedî erade û jinek bihêz heye. Spas Gulnaz Xanim ku tu di van salan de piştgirê Kak Xusro bûyî. Yekê xwe em nikarin nas bikin bi salan e. Tu yek ji kesayetiyên navbider, serbilind û hêjayî li herêma me û li Kurdistanê. Tu bi xwe mêmarê kesayetiyê xwe bû kekê Xosro. Te ev kesayetî çêkir. Spas bo keda te. Kesayetî bi malbatê ve girêdayî nîne. Kesayetî di zikê dayika mirov bi mirov re li dayik nabe. Kesayetî çê dibe, ava dibe. Mêmarê kesayetî insan bi xwe ne. Bi bijartinê, bi hilbijartinê, bi biryarê kesayetî çê dibe. Ew biryar dan. Te biryar da tu xizmeta gelê xwe dikî. Te biryar da ku tu xebatê bikî, xizmetê bikî. Ew ked, ew xebat, ew xizmet berçav e, xuya ye em dibînin. Di pêvajoya xebatê de te kesayetiyek çêkir ku kesayetiyekî mukemmel be. Kesayetiyek ku Eresto jê re dibêje arete, fezîlet, meznahî. Xwebûn, xwe çêkirin, xwe pêgihandin, xwe pîvandin, xwe şiyandin. Ew di kesayetiya te de me dît Kekê Xosro, di warê akademîk de, warê ziman de û di warê xebata neteweyî. Partî, hizb hemraz in. Milet mezin e. Xebata ku mirov bo miletê xwe dike, bo netewa xwe dike, ew xebat dimîne. Spas bona hindê ku hevala ew firset dîtin ku em di van rojên ha de, rojek ha de xizmeta te de bin. Xwazî du hevalê me ku hezkiriyê ve herduyan bûn li vir bana. Ez xwe re wezîfe dibînim ku Kekê Ismet Ebdî û Kekê Zahir Bedrî ku du kes bûn, du kesayetiyê herêmê bûn ku her dukan ji we hez dikirin, li cem me bûne. Mixabin me ew wenda kirin. Me ew nedîtin, ew bi me re neman di vê pêvajoya jiyana tijî xebat û destket de. Lê ez dizanim ku ruhê her duyan niha vir e, ruhê her duyan niha bi ve re ye, bi te re ye. Ewan ji te hez dikin, dizanim te jî wan hez dikir. Wek hevala bas kir, dem kêm e. Ez jî naxwazim zêde herim. Tenê dixwazim dubare bikim ku ji havîna sala 1364 ez bawer im, 1985 ku tu hatî Kurdistanê em bi hev re me hewtî. Heya niha jî her demê ez xwe serbilind dihesibînim, xwe bextewer dihesibînim ku bi kes û kesayetiyan Wek ku were heval bûme, dost bûme, di rêbazekê de bûme, rêbaza neteweyî, rêbaza kurdbûnê û ev jî ez bawer im wê bi vî avayî ku di 50 salên derbasbûyî de ev kesayetiya ji te çêkir, ji niha û pê ve jî û nifşên pey me re jî yê jê xwedî derkevin, yê hurmetê jê bigirin û yê navê te bi xetek zêrîn di dîroka xebata me de bê nivîsandinê. Dubare spas bo keda te, dubare spas bo keda te Gulnaz xanim, spas bo beşdariya we jî, rêz û hurmet bo we jî. Zor spas bo kekê Ebdullah Hêca. Niha jî em ê derbasî beşa din ya programa xwe bin, kekê Mêran kerem ke. Wile dodmamê lêwayê çavrişê lêwayê Delalê lêwayê Qeçi bejni û bal û dêng û çavê reş û li dozaman dayê Ax lê şêrînê lêwayê. kê bû? Ya mirovekî gelek delal, şîrîn, welatperwer, civaknas, hevalbend. Li gel serok û rêbera, li gel xebatkar û karkera, li gel rewşenbîr û ronakbîra, li gel hemû civata, civata welatperwer, xwenas, rêkûpêk her dem amade bû, zimanê kurdî fêr dikir, ser siyaset de axaft, rewşa welê, dinyayê newestiya çi cara û xudan tolerans mirovekî gelek şîrin e. Li jiyanê yê lê me bîzekî nerehet e. Em divên vî mirovî û mirovê wisa her gav li nav civata xwe bibînin. Kî ye ev? Hevjînê Gulnazê, xwişka me Gulnaz gelek hêja. Her çi mîvanek, dostek, hevalek, xebat û xizmetê çi carî neditirsiya. Kekê Xusro bavê Hejar û Şîlanê bi rastî hêja ye. De ber xwe bide, ber xwe bide ya kekê Xusro. Silav nebe aman be terk neke heya te hebe yanî em ê bêjin çawa bikin yê wek te lazim e. Erê ji welat reviya li Parîsê bi cîh bû û bi sala heta vê gavê wek me ku em ne xudanê welatekî serbixwe û welatekî xudan sîstem û avahî ne. Lê her tişt xebat û xizmetê bi mejiyê mirovan çêdibin, serrast dibin û saz dibin ji bîr nekin. Em bixebitin wek mirovê wekî Kekê Xusro a wisa qîmetê bidin kesê wisanî wisa xebat û xizmetê mirov bikin. Li berhemên civatî baş xwedan derê. Te hez dikim Kekê Xusro. Gelek silav û rêz bo we temaşevanan yê li xweşiyê de. Hevalê me yê hêja û xweştewî Kek Xosro Ebdullahî Kadrê pêşkevtiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û nûnerê berê yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li deftera Parîsê. Kek Xosro kure kurdê ji Salmasî heta devrana foq dîplom li şarê Salmasê dirêje bi xandinê da û li wê ra bi berê xwe da welatê Fransê bo dirêjedana xwendina xwe. Li wê xandina xwe tewav dikir her li welatê Fransê de tew Doktor Qasimlo rêberê şehîdê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê aşna dibe û her li rêka wî de digel bi Hizba Demokrat aşna dibe û dibe bi endamê wê hizbê. Kek Xosro li danana deftera nûneretiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li Fransê rolekî esîl û serekî gêra û we yekek ji wan kesane bû ku li roja ewil ku dest bi kar bûne li vê defterê tê de kar dikiribû û heta niha jî dest û xet û zehmet û keda wî li vê defterê de diyar e. Kek Xosro li biwara dîplomasiya Hizba Demokrat li welatên Ewropî li bi xasmanî li deftera nûneretiya hizbê li Fransê de rol û kedekî gelek zehmet kêşand û we dest û remz û xet û pêwşûnên wî niha jî her diyar in. Kek Xosro kadrekî here pêşkevtiya Hizba Demokrat e ku çendîn dewre li pilên yek be yek li deftera û Komîteya Merkezî ya Hizba Demokrat de pile wergirt û we çend dewre bû be berpirsê deftera nûneretiya Hizba Demokrat a Kurdistana Îranê. Xosro li barên edebî û hunerî û zimanewanî ji karî gelek biwarên keda karên xwe bibe pêş. Ew her Durust hemaheng digel karên siyasî li Enstîtuya Kurdî de li barê zimanewanî û tercûmanî û nûsîna zimanewanî bi xasmanî li ser guzarawa kirmancî rol û nexşekî wî yê here mezin hebû. Kek Xosro bi danana binaxa zimanewaniyê ya Kirmancî li rojnama Agirî de rol û nexşekî gelek mezin heye û li vir barê de gelek qutabiyên xwe bi baranî û îro rojê jî ew rojnameye ku payeguzarê esliyê wî ye li bara zimanewanî ve Kek Xosro niha jî berdewam e. Em rol û nexşa Kek Doktor Xosro Ebdulahî em ku berz dinirxînin û ev gelê Kurdî jî ew xortê xwe, ew rolê xwe bi keda wî, bi zehmetên wî li hembêz digire û xweş dibe. Ez hêvîdar im ke Xosro zêdetir bijî û temen dirêj be û we li dest li kar û xebatên xwe yên siyasî û edebî û zimanewanî her wisa berdewam be. Kek Xosro çendîn kitêb tercûme kirine û li biwarên nûsîn de çi li ragihandinên hizbî û wek Rojnama Kurdistan û gelek kitêbên dîke ku li întişarata Hizba Demokrat de belav bûye û nexş û rolên wî hebûne. Hêvîdar im Kek Xosro her tim sax û silamet be û bo me bijî û li xebat û kar û karên xwe yê siyasî û edebî berdewam be. Hêvîdar im her tim hebî. Dema ez li Rojava bûm derfetê min çêbû ku ez Kurdên Başûr û Kurdên Bakur jî nas bikim û pêwendiya min bi rastî li gel wana de germ jî hebû yanî ji nêzîk me hevdu pir baş nas dikir. Lê ji min re xewn û xeyal mabû ku ez Kurdekî Rojhilatê nas bikim. Dema ez hatim Parîsê ew şans ji min re çêbûye û vebûye ku ez baştirîn kes ê Kurdên Rojhilata nas bikin. Ez behsa Doxtor Xusro dikim, her wiha xanima mîna de xwişka dada xwişka Delal Gulnaz e. Bi rastî Doxtor Xusro merivekî di kesatiya xwe de Yekîtiya Kurdistanê nîşan dide, ji wê derdikeve. Dema ku merov li dinere nikare bizanibe ku ew Kurdê Bakur e, Kurdê Başûr e, ê Rojhilatê, ê Rojava ye. Ew Kurdekî û hewqas Kurdekî Kurdistanî ye. Kîjan alîkî, kîjan partîkî Kurdistanê çalakîkî çêbike, civînekî çêbibe, îhtiyacê wan hebe, karîsekî bi serê wan bê, di şahiyê û di şîniyê jî, Di dema teng û dema fireh jî Doxtor Xusro tim yekemên kes ku tê li gel Kurdên hemû parçeyên Kurdistan him ji bo ku li gel wana de kêfxweşî û acizî bi hev re parve bikin him jî ji bo ku alîkariya xwe bi hemû awayî nîşan bide. Bi rastî min kêm carna însanekî hewqas mezin. Hewqas zane ye, hewqas welatparêz e, hewqas humanîst e û di heman dem hewqas modest e, min kêm carna însanên wiha dîye. Cihê Doktor Xusro li cem me ye cîkî pir taybet e û pir û pir bilind e. Tu kesî nikare ev cihê wî dagire. Hezkirinekî wiha dide Meriv e ku meriv li hembera wîna de nikare jê hez neke. Rûyê wîna de hewqas însaniyetê, hewqas germî, hewqas welatparêzî derdixe û nîşan dide ku meriv pir zehmet e ku bikaribe rûyê xwe ji rûyê wîna de biguhore. Ez îro behsa wê dikim lê bi rastî gelek gelek zehmet û gelek zor e ku merov bi çend peyv û bi çend deqe Doxtor Xosro bide naskirin. Lê ez dikarim bibêjim ji bo xwe, ji bo kesatiya xwe ew bandorekî pir û pir mezin li ser min kiriye û tu carî Ev mezinbûna wî nade, ew têgihêştina wî nade, ew pêwendiyên wî ê germ bi meriva tu carê ez ê nikaribim ji bîr bikim ji wîna û ji hevala wî hevjîna wî xwişka Gulnaz jî ez gelek tişta hîn bûme. Hîn bûme ku meriv çiqas nêzîkê gelê xwe be, çiqas hewqas modest be, çi hewqas fedekar be, hewqas cihê wî di nav dilên miletê dimîne û kûr dimîne. Ez ji bo Doxtor Xosro bi rastî tenduristîkî baş û temenekî dûr û dirêj hêvî dikim. Ji ber ku eger em li gel wîna de bi sedan sal jî bimînin. Bi rastî têr nabe. Ez wî bi germî hembêz dikim û carek din ez ji wî re temenekî dûr û dirêj hêvî dikim. Deftera Nûnertiyê ji bo Demokrat Demokrata Kurdistan li Parîsê hingê yekek li qadê têkoşerê Hizbê Demokrat bû li karobarê dervayê welat. Ji hingê ve min her wekî berê min ewê nas kir, têkoşer bû, xebatger bû, fedakar bû, 24 saetê xwe bo doza Kurd û Kurdistanê terxan dikir. Ne tenê têkoşerê Kurdistana Rojhilat her wisa ew bo Kurdistana Başûr, Bakur û Kurdistana Rojava jî karê xebatê dikir. PYD'ê bi hemî partî û rêxistinên Kurdistanê ve gelek baş bû. Yekek nêzîktirîn kesê Qasimlo bû, nêzîktirîn kesê Doktor Sadiq Şeref, Şehîd Doktor Sadiq Şeref Kendi bû. Wexta ku wana dihata Almanya bi wan re bi wan re mijûl dibû, bi wan re karê xebatê dikir û ev ne tenê bo Defterê Hizba Demokrat her wisa me gelek care vê dîdît ku beşdariya çalakiya Enstîtuya Kurd li Parîsê dibû yan beşdariya çalakiya partî û rêxistinên din ên Kurdistanê dibû ku ew jî şanaziyê ye, ew tevavî ruh û can bi Kurdistanê bû. Ez temenekî dirê dirêj jê re dixwazim da ku bikare pirtir xizmet bo doza gelê xwe, doza Kurd û Kurdistanê bike. ئێمە کاتێک باس لە خەبات بۆ مافەکانی کورد دەکەین، باسی تەیرێکی سیاسی abstract ناکەین. ئێمە باس لە ژیان دەکەین. باسی ئازادی و باسی گەلێک دەکەین کە بۆ چەندین نەوە باج و نرخی قورسی داوە بۆ ناسنامە و مافی چارەنووسی خۆی. لەو خەباتەدا هێندێک کەس هەڵیان بژاردووە کە لە پێشەنگدا بوەستن، چ وەک پێشمەرگە، چ وەک دیپلۆماتکارێک و بە ئیرادەیەکی نەگۆڕەوە بۆ قسەکردن لەسەر خەبات و تێکۆشانی گەلەکەیان، تەنانەت کاتێک جیهان گوێیان لێمان ناگرێت. و یەکێک لەو کەسایەتیانە دکتۆر خەسرۆ عەبدوڵاهییە. حیزبی دیموکراتی کوردستانی ئێران وەک حیزبێک بە درێژایی مێژووی خۆی لە پێشەنگی داکۆکیکردن لە مافەکانی کورد لە ئێران و ناوچەکەدا بووە و زۆر جار ڕێگای ڕێگا و قۆناغی ئاستەمی تاقی کردۆتەوە و وەسەر زۆر گیر و گرفتی یەکجار سەختی خەباتدا زاڵ بووە. دکتۆر خەسرۆ عەبدوڵاهی نوێنەرایەتی بەشێکی ئەو وێنە گەورە دەکات. کەسێک کە لە گۆڕەپانە نێودەوڵەتییەکان بە کەرامەت و کۆڵنەدان و بە پێی توانای خۆی دەنگی کورد و خەباتی حدکای بەرەو پێش بردووە. پابەندبوونی ئەو ئەوەیە کە دەربڕینی خواستی فراوانتری کورد بێت بۆ مافی ژیانی باشتر، یەکسانی، پاراستنی کولتوور و ئازادییە سیاسییەکەی. هەر بۆیەش دوکتور خەسرۆ باوەڕپێکراوی دوکتور قاسملوو بوو. وێڕای ئەوەی کە سوپاسی حیزبی دیموکرات دەکەم لە کە لەو ڕێگایەوە کەسایەتێکی نیشتیمانپەروەری وەک دوکتور خەسرۆ عەبدوڵاهیم ناسی، هەر لەو کاتەوەش کە شانازی ئەوەم هەبووە لە نیزیکەوە لەگەڵ کاک دوکتور خەسرۆ ئاشنا بم، هەستم بەوە کرد کە کاک خەسرۆ کەسێک نییە بە دوای سرنجدان بۆ خۆی بگەڕێت. ئەو کەسێکە بە دوای دادپەروەری و ڕزگاری کوردستان و ئازادی گەلەکەیدا دەگەڕێت. دوکتور خۆسرۆ لە ڕێگەی تێکۆشانی لە نێو حیزبی دیموکراتی کوردستانی ئێران یارمەتی گەیاندنی دۆزی کورد بوو بۆ نێو گوتاری نێودەوڵەتی. بۆ نموونە بەشداریکردنی لە گرووپی کاری ئینترناسیونال سوسیالیست سەبارەت بە پرسی کورد بە ڕوونی ئەوە نیشان دەدات. ئەو لەوە تێگەیشتووە کە دەبێ دۆزی کورد ببردرێتەوە شوێنانەی کە لە ڕاستیدا دەسەڵات تاوتوێ دەکات. لە فەزای دیپلۆماسی، لە ئەنجومەنە سیاسییەکان، لە تۆڕە نێودەوڵەتییەکان. دوکتور خۆسرۆ نوێنەرێکی حیزب بوو لە دەرەوەی وڵات و دەیزانی ئەگەر دەنگی کورد ببیسترێت، دەبێت کەسێک ئامادە بێت ئەو دەنگە بگوازێتەوە ئەو دیوی سنوورەکان، کە بۆ خۆی یەکێک بوو لەو کەسانە. ئەوەی وای لێکرد دکتۆر خەسرۆ ئەوەندە کاریگەر بێت، خۆشەویست بێت و ڕێزی لێبگیرێت، تەنیا شارەزایی سیاسی ئەو نەبوو، بەڵکو ئەو باوەڕە پتەوەی ئەو بوو کە پێی وابوو هیچ حکوومەتێک، نە ئێران نە هیچ حکوومەتێکی دیکە، مافی ئەوەی نییە کورد لە کەرامەتی مرۆیی، زمان، کولتوور و بەشداری سیاسی بێبەش بکات. ئێمە ئەوانەی کە کەم تا زۆر لەگەڵیدا کارمان کردووە، ئەوە دەزانین ئەو لە ئاستەنگەکانی دەسەڵات نەدەترسا. ئەو نەدەترسا لەوەی کە ئەو شتانە باس بکات یا بیانڵێت کە ئەوانی دیکە پێیان خۆش نەبوو. ئەو کەسێک نەبوو کە بێدەنگ بێت. لە ئێستادا کە دکتۆر خۆسرۆ عەبدوڵڵاهی لە بواری فیزیکیەوە کەمێک نەساغە، گرنگە ئەوە بزانێت ئێستاش بەشێکە لەو خەباتە بۆ گەیشتن بە ڕزگاری کوردستان، ئێستاش ئیلهامبەخشە، تا ئێستاش هیمای بوێری و کۆڵنەدان و هەستکردن بە دادپەروەرییە. وێڕای ئەوەی هیوای تەندروستی باشی بۆ دەخوازم، دەڵێم کاک دکتور خۆسرۆ هەنگاوە هەوڵەکانت، هەنگاوەکانت، کارەکانت گرینگ بوون. ئێستاش دەنگت دەبیسترێت و هیوادارم هەموومان ڕزگاری کوردستان و ئازادی گەلەکەمان ببینین. زۆر سوپاس بۆ هەموو زەحمەتەکانت کە لە پێناو ڕزگاری گەلەکەت و حیزبەکەتدا کێشاوتە. بە سوپاسەوە مریەم عەلیپوور لە وڵاتی نەرویج. کێکێ خسرۆ ez gelek tu hez kirim eva mesajê ji te re dişeynim ji ber ku tu dilê me de yî. Tu ne tenê coğrafyekî tu dîrokekî jî. Salên heştî salên gelek tarî bûn ji bo kurdan. Di wan salan de te moral li xwe nekir. Ji bo te gelek zehmet bû, ji bo malbata ji te gelek zehmet bû, ji bo gelê Kurdê Rojhilat gelek zehmet bû. Lê belê di zehmetî de jî te xwest gelek tiştan biparêzî. Te bi wan tiştekê te dixwest biparêzî ziman hebû, çand hebû, kultur hebû. Lê belê tenê ew tune bû. Hevalî hebûn, dostanî hebûn, kenîn hebûn, hezkirin hebûn û ew mîrasek jî bû. Yanî mîrasekî hê gelek zêde bû. Salên nodî de ew mîrasa 78, 79, heşteyan gelek mîrasekî teze bû. Lê belê ji bo te gelek girîng bû ke tê mîrasê bê zor, bê girîng bi kêfxweşaniyeke, kêfxweşiyeke dibîne û ji bo wî em hemî ji te re gelek spasdar in. Tu germayiyek bû, tu hêzê germayiyek î. Ji ber ku wexteke me tu dîtin wexta zivistanê zevana germayiyek hebû. Ew germayî hevaliyekî pir muhîm bû. Ez ji bo wê hevaliyê jî gelek ji te re spas dikim. Ez gelekî kêfxweş im behsa Kak Xusro bikim ji ber ji bo min birayekî mezin e, bira gewre ye. Sala 81 meha çara dike ez gihaştim Fransa, teqrîben ev 15 20 sal piştî wê me bi cem Kak Kendal ez nas kir. Cihê ev naskirina min ji mala Kurda bû. Maleke biçûk bi navê Mala Kurda bû. Kak Xusro tê bîra te. Piştî wê bi sala me xizmet kir. Ji bo min tu Kak Xusro yek ji mezintirîn Zimannasê zimanê Kurd bi salan mîna ku ewa xizmeta herî mezinî ku me re hêvî dikir bikariba bida miletê Kurd te da tu sedan gencên Kurd û ne Kurd Fransî ber destê te xwendin. Tu him bira gewre yî û him mamostê me yî. Di vî awayî de dîroknasekî gelekî mezin e û berpirsyarê tê siyasî jî barekî giran da ser te. Dervî vana Ez qet nikarim behsa te bikim bê ku behsa xwişka xwe bikim. Ew heme car me ji te nan xwar, fêrî xwarinê kurdî ya rojhilat bûn. Xewn û xeyalên me bi hev re gelek derbas bûn. Di gelek ca de em şikestin, bi hev re giriyan, di gelek ca de me bi hev re kêf kir. Kêfa me dihat. Helebce em êşandin, şehîdbûna Qasimlo em êşandin. Di eynî wextê de rizgarbûna Kerkûkê tê bîra me, me çiqwa kêf kiribû. Serketina Kurdistana Başûr gelekî kêfxweş bû û tu dizanî ne hewce ye bibêjim lê dîsa jî ez ê bêjim hemû hemû aliyên Kurdistanê te bi hurmet bi bîr tînin, ji te hez dikin. Her wiha ez jî biraderekî yek Ji malbata we ez xwe dinasim ji ber gencên we xortê we giş naskirin ka kewtina berpirsyarekê me yê me dît di navber de mezin bû fêr bû kematekî baş e. Evana giş xizmetê te li ker kiriye. Ez karim gelek tiştan bêjim dawî jî lê lê îro tenê min dixwest van gotinan ji te bêjim gelek tiştan hez dikim tu birayê min î. Gelek spas bo beşa teknîk bo amadekirina wan vîdyoan. Diyar e bername pir dûr û dirêj e, em naxwazin we biwestînin. Ez zanim hindekî zêde bernameyê me dirêj bûn û em mecbûr in li hindek beşan de qut bikin û lê Ew qutkirine ne bi wê wateyê ku ew peyamana nayêne belavkirin ji ber ku gelek peyamên vîdyoyî. Û gelek peyamên bi nivîskî gehîştine destê me ku ewana hemû piştre li ser sosyal medya û li rêya malperên taybet bi Komîteya Amadekariya Xelat yê werine belavkirin. Sê hevalên me mane ku yê zor bi kurtî biaxivin, piştre em ê biçine ser pêşkêşkirina xelatê bi rêzdar Kekê Doktor Xusro Ebdullahî. Em ê di vê rêzbenda bernameyê de jî zor bi kurtî guhdarî peyama malbatê ji aliyê Kekê Erdelan Ebdullahî yek ji hevalên xebatkar û têkoşer ji welatê Parîsê ku teşrîfîna yê çend gotineke wek peyama malbat li we pêşkêş bike bila kerem bike. Amadebûyên berêz, xwişk û birayên ezîz, ew katitan baş hemû bi xêr hatin. Destpêkê de îznê li mamê xwe ezîz her wiha ji mama xwe dixwazim çend gotina li ser pêkanîna vê kora rêz û rêzanînê ji bo mamê xwe bikin. Destpêkê de wekî endamekî Komîta Navça Selmasê spasiya hemû hevalê xwe, komîta amadekar, hemû endamên ku em bi hev re gihîştine vê qenaetê ku baştir ew e têkoşerên ku bi salan e ji bo bizava rizgarziya bizava rizgariya neteba me têdikoşin, Em bikarin wan xelat bikin, qedr û qîmetê wan bizandin. Bi xelatekî kurdî her wiha ke hevalê me jî anî ziman, keda xebata wan bîr bê. Spas bo hemû ew kesên ku huzûra wan lêre heye, nûnerên partiyên siyasî, kesayetiyên serbixwe, Dezgahên sivîl di konfederasyonên gewre yên mezin yên li Ewropayê peyam şandine, Konfederasyona Encumena Hemahengî, Konfederasyona Diya Kurd, dehan mesajên bi nivîskî me re hatine û hemû vîdyoyên vîzyonên me jî nikarîbû piraniya wan îro em bela bikin bi riya ku vê xebata han re piştgirî li Komîta Selmasê, Komîta Selmasê ku a ser bi Rojhelatê Kurdistanê ye, hewkariya xwe, piştgiriya xwe ragihandine. Her wisa vêk em bîr bikin kesayetiyên sivîl û endamên kadrên û têkoşerên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Spasiya we hemiya dikin bi huzûra we li vê salonê, ew ê ku bi rêya dûr di welatên curbecur ve hatine li ser navê malbata Abdullahî her wiha komîta amadekar ez spasiya we dikim. Birayên hêja katekî gelekî kêm dane me. Ji ber wê ku ez dema ku 22 salî bûm, nêzîkî 22 salî bûm ez gihîştime xizmeta apê xwe. Her wiha ku me jiyannamayê de jî behs kir, bi rastî apê min temenekî biçûk da kalkê min çûte rehmeta Xweda. Bavê min serperestiya malê kir û lê apê min bi jîr û jêhatbûna xwe karî di vê xizmeta neteweyî ji bo Kurd û Kurdistanê heta vê astê bîne. Dema ku ez behsa mamê xwe dikim bêguman ji mamê min rolekî wî gelekî taybet hebûye di xebat û çalakiyên mamê xwe. Du zarên ku îro di nav me de ne, kurmamê me Hejar, keçmama min Şîlan, neviyê wî Şevîn. Em kêfxweş in ku miletên me îro di xebatên kesayetiyên xwe yên mînanê Mamê Mû hezaran kesê du ji bo piştgiriya rola wan di xebata neteweyî pêk tîne. Ez xort bûm, ez gelekî tişta ji mamê xwe fêr bûm. Dîsîplînê fêr bûm, bawer bike mamostayê min bû. Min nizanibû siyaset çi ye. Li ser ziman gelekî dijwarî di ji me re wekî kesekî ku nasnama neteweyî ya kurdetiyê û kurdperweriyê bo wî ji hemû tiştan girîngtir bû. Wekî dîrokvanekî ez dîrok jê elimîm, wekî siyasetvanekî ez siyaset jê elimîm, wekî kesekî ku ez bikaribim di çend gotina de We diyar e kat gelekî nîne lê bi rastî bi çend deqiqa meriv nikare zêde li ser vê yekê here. Mamo ew meşala ku Doktor Qasimlo te ji me re behs dikir dabû destê ve yê nisla nû. Ew meşal, ew mûma ku Pêşewa û Doktor Qasimlo û Şerefkendî û hemû beşên Kurdistanê hatwete vêxistin te daye destê me. Ez jî wekî kurekî te, wekî xortekî nifşekî wê netewê em ê mê mûmahan vêxistî bihêlin û ji bo nesla dahatî bidin wê xebata han berdewam bikin. Hêviya min tenduristiya te, selametiya te ye. Ez soz didime te, soz didime hemû kesayetiyên di vê salonê de heta ku dilopek xûn di ruhê me de hebe, di ruhê min de hebe, em ê xebata te berdewam bikin. Ewa her tim meslehet û nesîheta te yekîtiya Kurd e. û rêzî û pêzanîna di nava mala Kurda de bû, em ê bi cî bînin. Ez gelekî te hez dikim û destê te maç dikim, wekî bavekî te ji karî bû ez û kesanê mînalî min perwerde bike, her tiliyê te ve hunerek dibarî, em bi wê şehnaziyê dikin. Spas ji mama xwe herd zariyên te Hejar û Şîlan û Şevînê dikim. Dîsa jî spas bo komîte amadekar. Hêvîdar im min ji dirêj nekir. Ez pênc deqîqeyê xwe da ji we diyar e derbas nebûm. Gelekî spas dikim û dîsa hemû bi xêr hatin û hêvîdar im ku nimûnê vê bernameyê zêdetir be. Zor spas bo Kekê Erdelan bo peyama malbatê û niha jî du hevalên me mane ku hêvî dikim ew jî bi kurtî peyama xwe pêşkêş bikin û piştre em ê derbazî programa pêşkêşkirina xelatê bibin. Hevalê hêja û xebatkar rêzdar Kekê Kawa Medenî yek ji wan kesane ye ku bi dirêjayiya temenê xwe hem di rewrewa xebat û têkoşînê de berdewam bûye, hem jî yek ji wan kesayetiyane bûye ku li nêzîk we li gel Doktor Xusroyê Ebdulahî kar kiriye û wî nas dike, dixwaze çend gotineka di wê derheqê de pêşkêş bike, bila kerem bike. سڵاو بۆ هەموو لایەک ببەخشن کە دەزانم زۆر ماندوون فەزاقە هێندێک سکۆڵێ وەلی بەخۆشیەوە شتەکە هێندە گەورە و خۆشە کە ئینسان ماندوو نابێت. لە دنیا سپاس بۆ ئێوەی بەڕێز کە ئەو بەرنامەتان پێکهێناوە جێگای ڕێز و حورمەتە بۆ هەموومان. Kak Ebdullah basî wê kir ke li pişt her piyavekî bi qudret jinekî qewî heye. Serbazîtî ئەمن ئەوم هەمیشە لەگەڵ ناسنامەی دکتۆر ناسنامەی منداڵەکانی زۆر زیادی ئاگایان لە کاک خسرو. ئەمن لەو لەحزەیەوە کە منداڵیان بووە منداڵەکە بۆ خۆم ژنەکەی بنارستان هەژار کەمی تەوەجه. لە ساڵی 81 لەگەڵ کاک دکتور قاسملوو لە ماڵە نەزیە خانم و کاک ئیسمەت داوەت بووین، کاکە ناڵ داوەتی کردبووین، کاک خسرەوم لێوە ناسی، لێوە ئاشنا بووم لەگەڵ گوڵناز خانم، پێکەوە لێوە بووین. لەو دەمەوە هەتا 10 ساڵەمە لە دەفتەر کارمان کرد پێکەوە هاوکار. زۆر جاریش بوو لەو 10 ساڵەدا کاک خسرو بە حەدێک بە قودرەت بوو لە کارەکەدا، بەداخەوە بۆ خۆتان دەزانن هەموو سیاسیین لە حاڵی سیاسیدا هێندێک دەتوانم بڵێم حەسادەت هەیە، هێندێک شت هەیە، وەلی کاک خسرو قەت لەوە ماندوو نەبوو. هێندێک غوربەتی دەکرا زۆر جاران، وەلی قەت قەت کاک خسرو کاری خۆی هەر ئیدامە دا، هەر لە دەفتەر ما هاوزەمان هاوکاری ئەنیستۆشی دەکرد، ئەنیستۆشی دەکرد. پێکی زۆر جار لە بیرمە کاک خسرەو ئەو دەمێک کە کارمان دەکرد لە دەفتەر مەسئولی تەرجمە و ڕەوابیتی خارجی لەگەڵ دەوڵەتی فەرانسە و ئەولادا بوو و هەمیشەش ئەگەر نۆنەرێکی حیزب دەهاتە دەفتەر ئەو دەمێک بۆ شەش مانگ نۆنەرەکەش عوزی دەفتەری سیاسی بوو. کاک خسرەو هەمیشە تەرجمەی بۆ دەکردن، هەمیشە لەگەڵان هەولی بوو. جارەوە بوو لە ساڵی 84 ئەمن پێشنهادێکم بە کاک دکتۆر، ئەو کاتە من سکرتێری کاک دکتۆر بووم، کاک خسرەو ئەگەر کە من لە هەموو جێگایەک لەگەڵی بووم. گوتم کاک دکتۆر بۆ کاک خسرەوی ناکەنە مەسئول، خۆ کاک خسرەو کارەکان هەموو دەکا. پێکەوە سێ بە سێ دەماشێن دابووین، ئیدی ئاخری پێشنهادی پێ کرد، ئی کاک خسرەو موددەتێک وەرەوە کوردستان، باسەکە ئەوە بوو کە کوردستانیش باشتر بناسێ. لەوێ ئیدی هەر دەماشێندا پێی کرد، کاک خسرەویش زۆر شکەستە نەفس بوو، باسی کاری کارەکانی دەکرد، زۆرتر مەسئولیەتەکەی بۆ مهم نەبوو بە جدی. ئەوە بوو کوتی ئاخر کاک دکتۆر ئەمن وەزی کوردستان، کوتی نا تۆ وەرەوە لەوێ هەندێک کار دەکەین و زۆر شۆخیشی لەگەڵ دەکرد. کاک دکتۆر هەموو شتەکانی بە شۆخی زۆر جار ئیدامە دەدا. کوتی ئاخر هەندێک شت نازانم، کوتی ئەگەر نەزانی لە کاوەی پرسە، کاوە ئاگای لە هەموو شتەکەی هەیە لەگەڵ من کە من گوێم لە قسەکانی بوو. جا هەر ئەوە بوو کاک خسرەو بۆ دەورەکی شەش حەوت مانگە ئەو کات کە کارەکە ئۆزی دەفتەری سیاسی بوو، کاک خسرەو زوزی کمیتەی مەرکەزیش نەبوو، وەلی ئەوەندەی لێهاتووی هەبوو شەش مانگان مەسئول، شەش حەوت مانگان هەتا نوێنەرەشی کە وەک کارێکی کە دایە دەستی کارەکەش لەو حەدەدا بوو ئەندامێکی دەفتەری سیاسی. ئەو شانازەشی گەورەیە ئەو دەمی بۆ هەموومان کە کاک خسرەو نەگەیشت بۆ کوردەی دەفتەری سیاسی، وەلی مەسئولیەتێکی ئەوەندەی هەبوو کە وەک عوزێکی دەفتەری سیاسی. کاک خسرەو لە ڕەفاقەتدا فەوق العادە سادە بوو، لەگەڵ هەموو هەواڵەکانی خۆی بە جدی زیادی بە محبەت بوو، حەتا لەگەڵ ئەو کەسانێک کە بێ پێ دەکردن قەت نەبوو جورێکی کارێک بکا کە جارێکی بە شت پێشان کاتن. ئەوەندەش بڵێم ئەمن و کاک خسرەو دوو جار کە ئینشعاب بوو لەو حزبەیدا هەرێکەی لەلایەک بوو، وەلی ڕەفاقەتی مە قەت نەبوو. دەهاتە سوئێد، پاشان کە من چوومە سوئێد، لە سوئێد لەگەڵمان جەلەسەی دەکرد، گرێیەکەی وای بۆ منی دەناوە، من دەبوو دڵداری بدەمەوە. شاهیدیشم زۆرن بەڵێ. لێرە هەن. هەمیشە حەولی لێدا بۆیە بزی حیزب زۆریشمان پێکەوە دەوراتی تێدا کار کرد. زۆر زۆر. هەمیشە حەولی لێدا زۆری پێ قەرز بوو. دووبارە چی بۆ وەزیەکەی هەتا بڵێ پێی ناخۆش قەت نەبوو. خانم ئاگای لێ مرەتەب تەلەفۆنمان لەبۆ هەمیشە دەوراتی تێدا 45 ساڵە ڕەفاقەتی مە زیاتر گەرمتر بوو تا. داستانش چکولکەیە دەبێت بیگێڕمەوە کە هێندێک جەوەکە بگۆڕێ زۆر ماندوو بوون. ئەمن و کاک خسرەو وەکوو دوو سەربازەکەی یەکیانی ئیسرائیلی بوو یەکیانی میسرێ بوو کە شەڕیان بوو لە شەڕدا بوون. ئەمن و کاک خسرەو ئاوامان لێ هات پێکەوە. سەربازەکەی ئیسرائیلی دەچێ ئیجازە وەرگرێ دەڵێ ژن و منداڵم هەیە دەبێ سەریان بدەم مەرەخەسیم دەنێ. فەرماندەکەش پێی دەڵێ دەڵێ تۆ ئەقە ئەلئان شەڕە بۆ شۆ دەچی؟ دەڵێ قەولت پێ دەدەم ئەگەر ئەتۆ مەرەخەسیم دەی ئەمن تانکێکت بۆ دێنم دوشمنت بۆ دەنێرم. دەڵێ بچێ بیهێنە ئەمن وانێک دەکەم مەرەخەسیم دەدەم. ئەوی مەرەخەسێکی دەداتێ و خلاسێ تانکێکی فەوری دێنم. دوایوی دیسان پاش مدەتێکی دیکە چەند مانگی دیکە دیسان دەڵێ ئەوجار تانکی دێنم. دەڵێ ئەگەر دوو دانان بێنی ئەوجار دیسان مەرەخەسی دەدەم. دەچێت دوو دانان بێنی. ئاخری دەورەی سەربازەکەی دەگوزەرێ و وای لێ دێ ئاخرەکەی دی دەڵێ باشە پێم بڵێ ئەتۆ ئەو هەموو ساڵەی ئەو دوو ساڵەی هەرچووی تانکت هێنا زەریان چ بوو؟ دەڵێ وەڵای چ لێ بشارمەوە لەگەڵ سەربازێکی کە مەسئولی تانکەکان بووی میسریەکان ئەویش وەکو من دەچوو مەرەخەسێ. ئەو ئەگەر دەچوو مەرەخەسێ من تانکێکم دەدایە ئەویش ئەگەر دەچوو مەرەخەسێ دوو تانکم دەدایە. هەموو کاک خسرەو لە حیزبەیدا ساڵانی ساڵ هەر حەولمان داوە کە مشکلاتەکان کەم کەینەوە و هەندێک خولاسەوەی لازم بوو کارمان کرد. حەتا ئەو دەم ئەگەر ئەمن لەو بەر بوو کاک خسرەو لەو بەر بوو برادەرێک لە ئێرانێ مشکلەی هەبوو دەبوو لە جیان خلاصی کەین بە کاک خسرەوم کوت کاک خسرەو ویزای بۆ ناردە تاران. ئەوەندەمانە بە ئیمکانات هەبوو لەسەر لە رابطە لەگەڵ وەزی فەرانسەیدا وەزارەتی خارجە. لەوێش بە حەدێکی شتەکەی باش بۆ ناردبوو پێیان کردبوو ببەخشە دەکرێت سبەینێ بێیەوە ئەلعان وەختی نەهارێ تەعتیلی دەکەین هێندێک درەنگ چوو لەو حەدەیدا شتەکەی بۆ جێبەجێ کرد. خۆشیمان بێ حەد زۆر بۆ زیادی زیادی دڵ رابطەی دانیشە وەلی حەیفە رابطەی بەرنامەیەک بگرم بۆ کاک خسرەو لێرە شەرابی لێ نەبێ لەبا شەرابی ئاوی لێ بێ. ئەوەندە پێ بڵێم بۆم بۆ لەگەڵ کاک خسرەو پێم وایە چەند فێریمان شەراب خواردۆتەوە تا ئێستا حەیفیشە لێرە ئان هەر ئەومان نوشی جان. گەرووی هورمز گیراوە قەیرانە. زۆر سپاس بۆ هاوڕێی تێکۆشەر کاک کاوەی مەدەنی دەستان خۆش بێ زەحمەتتان کیشا. هاوڕێمان کاک مەجیدی حەقی ڕاگەیاندکار، شرۆڤەکاری سیاسی، هەروا تێکۆشەرێک کە هەر لە مناڵییەوە لە مەیدانی خەبات و تێکۆشاندا بووە. دکتۆر مەجیدی حەقی سیمای ناسراوی ڕۆژهەڵاتی کوردستان و دۆزی نەتەوەکەمان لە هەموو بەشەکاندا. زۆر بە کورتی لێرە پەیامی خۆی پێشکێش دکەت و دوای دەرباسی بەشی تری بەرنامەکەمان دەبین. تێ من بەری هەر چی دەستخوازم سپاسیا خوشخوا خو بکەم دبەر کو ez bawerim her insanek berhemê hevjîna an hevjînê xwe ye. Kek Xusro berhemê we ye. Ez naxwazim Kek Xusro bi navê Doktor Xusro bang kem çunka hingî em gelek di hev dûr dikevin. Min Doktor Xusro Ebdullahî li sala 1986 87 bibûrin. Nas kir dema ku bo warekî va dihat bo nav pêşmerge de bêr da gotarê wî bi zaravayê kurmancî dihat nivîsandin. Di demê tijê Mehmet Saleh ez fêrî kurmancî dikirim, Kek Silêman di demê. Li komîtê de bûn. Ez cem wana fêr bûm, cem wana navê Kekê Xusro fêr bûm û wê rê me govara kurmancî dît û li ser zimanê yanî zimanê kurdî, zaravayê kurmancî wê de min nas kir. Piştî hingî li sala 92yê de ku ez hatim Finlandê me telefonî berê ew wan nas kir. Sala dixwazim kekê ciwîn bi swêdî bişte pêş ber ku gelek rasmî axivtin ez berê rasmî daxwim. Sala 98ê bo carê yekem bi kekê Xusro dît. Em Kurd dema ku kesek gelek bi navbeng bî em hizra fîzîkî lê dikin. Yanî hizr dike mesela 4 milê wê pan in, bejna we 3 metre. Ez çûm kekê Xusro li asansorê de dît gel kekê Elî Kûrama min bera xwe dûr min kurtir e. Şan bît em sore hinde kurt hinde mezin. Lê em bi salan bûn heval, bûn dost, bûn hevkar, me bi hev re kar kir. Tiştê dixwazim zor bi kurtî bêjim, sê tişt li gel Yekê Xusro heye. Ya yekê dîsîplîn, ziman û Kurdistan. Ew sêne her tim li gel Yekê Doktor Xusro de hene. Dîsîplîn bi wê wateyê ku li hemû wan dewranê ku min nasî xwest li Hizba Demokrat de, Ewî çi cara li dîsîplînên hizbî, li biryarên hizbî lal nedida. Heta eger muxalifê wê jî ba, heta eger dilê wê jî neba, ew cîbicî dikir. Ez kesek bûm ku hemîşe min isyan dikir. Hemîşe ez weke dibêjin dijî wan tişta derketina tiştê ku li barê hizbî ve ez gel nebûm. Lê Kekê Xusro li ser vê yekê ku belkî hewceyîya wî ya xwasta wê nebîtin, dijî wê Nawesta di ber bi dîsîplîna hizbê xwestiye biparêzîtin, bi gor wê bêsîstemî jî sîstem û ragirtina sîstemê ji bo wê gelek girîng e. Ya duyê ziman e. Yekê Xwesro li gel akademîsyenekî, li gel kesekê gundî wek min dema te xwe bi heman ziman te xwe bi şêweyekî em em me hemûya jê fam kir û ew e şiyana însanekî nîşan da ku çiwan bi zimaneke sade, zimanekî hût û ku her kes tê bigihîtin babetên gelek girîng, babetên gelek kûr Birêve. Kekê Xusro exlaqeke şêweyê nîşeyî hebû. Bi wateyeke qazancperwer nebû. Welatperwer bû, Kurdistanperwer bû. Li ser vê yekê hemû carê de piştgiriyê de yanî doza Kurd her tim ew ê dikir. Eger îro eger îro partiyên Kurdî, gelek partiyên Kurdî, pênc şeş partiyên Kurdî endamên Internasyonal Sosyalîst in. Eger Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê di sala 1996 de bû endamê Kongra Enternasyonal Sosyalîst, Ku pirsa Kurd bibe pirseke netewî, navnetewî di warên gelek mezin de bixwî, ew berhema zehmetê kesê wek ku Kek Doktor Xusro Ebdullahî ye. Di ber vê yekê ez gelek bi kurdî bêjim, Kek Xusro tu taca serê me yî, tu nifşekî xas mayî ji bo devera me Urmiyê, devereke ku nasnameya me her tim di bin pirsyarê ye, di bin hereşiyê de ye, di bo roja em di dayik dibin vê herêmê de. Di ber kurdbûna xwe, di ber ew apartheida sîstematîk bi wê herêmê de pêk cîbicî dikirin, rêzgirtin li kesayetî me, di rêzgirtin li parêziyê me, di rastî de rêzgirtin li pirsa neteweyê, rêzgirtin li dîrokekî ye Kek Xusro Şahid, dîrokeke ku heta vê goyê nifşek perwerde kiriye, gelek nifşê dî perwerde kiriye, ez hîvîdar im temenê we zêde bît, em bikarin bi hev re em biçin gundê ku ji tu lê dayik bûyî, em lê de sermasê hêşa min nedike. Mafî kendê, ax ez nû gunda jî bîram jî tekî. Ez bona we gelek xerab im, hejmara ez em gelek baş im. Em vê rê de bi hev re rûyên zozana de şehra bînin tekî Xusro gotinê gelek ciwan zanin, meseleyê gelek zanin, çîrokê gelek zanin. Her carê ku me bi hev re axiftiye, her carê bi hev re axiftiye, hemîşe çîrokek tê de bûye ku ew çîrok pêwendî bi kultûr û dîroka kurdî hebe. Hemenê we dirêj bîte em di şanaz in û gelê kurd jî bi te şanazî dikin. Zor spas bo Spas bo kekê Doktor Mecîd Heqî. Di rûçikê ve hemiyan de ez mandîbûnê dibînim. Daxwaza lêborînê dikim li wê ku bernama me birek dûr û dirêj bû. Lê êdî hêdî hêdî em ê digihîjine dawiyê û berî pêşkêşkirina xelatê her wek hûn dizanin ku di rêza şorişê û di rewrewa xebat û têkoşînê de Gelek jinên şorişvan û têkoşer hebûn ku mil bi milê mêrê xwe bi sehekî şorişvanî û bi îradeyekî azadîxwazî û mafxwazî berxwedan û piştgiriya hevjînê xwe dikirin. Û bi rastî. Eger piştgiriya wan û ked û emega wan neba, renge hewjînê wan jî wekû hewce di meydana xebat û tekoşînê de bi ser neketiba. Doza gelê me û Kurdistan qerdarê hemû ew jinên şorişgêr e ku bi dirêjayiya dîrokê di qatên curbicure xebatê û bi taybetî di serdemên dijwara xebat û têkoşînê de ked dan, zehmet kêşan, mandû bûn û xebat kirin. Yek ji wan jinên herî şorişgêr ku gelek ked da mil bi milê hevjînê xwe Xatû Gulnaz bû. Û daxwaz ji Xatû Gulnazê dikim bila Kerem Keyêre, Kek Erdelan destegula şoriş û emegê pêşkêşî Xatû Gulnazê bikin. Kerem bikin. Zor spas bo Xatû Gulnaz û hêviya temendirêjî, serbilindî û serkeftinê ji bo dixwazim. Kerem kin. Belê. Mamosta Beha Îbrahîmî berpirsê Komîteya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li welatê Biljîkê. Mamosta Beha yek ji wan têkoşerên ku dema 30 sal berî niha wextê ez tevlî rêza pêşmergayetî bûm, Yekem dersa perwerdeyiyê di fêrgeya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê min ji ber destê mamosta Beha Îbrahîmî perwerde dît û pê gehîştim. Ji bo hemû ew salên ku te di refa xebat û têkoşîn û pêşmergayetî de te zehmet kêşa û te ked da dinyayek spas û em hemû emekdarê ked û zehmet û mandibûna we hevalên hêja in. Kek Frey ne Kek Freydûn Elîxanî Kek Freydûn Elîxanî berpirsê Komîteya Hevkariya Devera Salmasê li derveyî welat. Xebatkarek ku bi bê ciyewazî û berdewam li doza gelê xwe li her çar parçeyê Kurdistanê xwedî derketiye û ked û zehmeta wî li derveyî welat li hemû ew kor û komcivînên ku di pêxema aştî, rizgarî û serbestiya Kurdistanê didome, keda wî xuya û em jê spas dikin. Bila kerem ke ji bi nûneratiya Komîteya Xelat û her wisan Desteya Birêveberî ya Komîteya Navçeya Salmasê li derveyî welat bê teyêre bi merema pêşkêşkirina xelata rêz û pêzanînê bo siyasetvan û zimanzanê gelê me Doktor Xusro Abdullahî. Pîroz bê. Zor spas bo zor spas bo kekê Freydûn û kekê. Mamoste Taha Îbrahîmî. Û niha jî em daxwazê dikin hevalên hêja yên ku destegul înanî bila kerem kin destegula xwe ya rêz û pêzanînê li vir pêşkêşî kekê Doktor Xusro Abdulahî bikin. Hevalên ku destegul înanî bila kerem kin. Gula min ne hilweşîne. Hevalê têkoşer kekê Muzeffer qelemekî taybet ji bo kekê Xusro Abdulahî amade kiriye bila keremke pêşkêş bike. Spas bo Navenda Rewanda Kurdistanî ku ala Kurdistanê îro bo wê komcivînê înabû lê mixabin birêveberên hotelê ji ber ku wan hin di warê teknîkî û birêveberî ve yasayên xwe hebû ew îzin nedan lê em car din spasa wan dikin û destê wan xweş bê we gelek zehmet kêşa rêz û hurmet. Hevalên hêja û xebatkar. Em daxwazê ji serok û nûneratiyên part û aliyên siyasî dikin ku bila teşrîf bînin em wêneyekî yadigarî ji gel kekê Doktor Xosro Abdulahî bi hev re bikin. Kerem kin. Kekê kerem kin.